Êvara we xweş bînerên Çarpel Medya û Peyv TV îro dîsa ez û hevkarê xwe Ebdulbaqî Huseynî bi xelekekî nû û bi du heb mêvanê me yê hêja ê nû bi we re em ê rojeva du hefteyê hayê dawiyê li Rojhilat di Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê bi giştî em ê binirxînin. Pêşiyek Belê mêvanê min birêz Ferhat Dêrî nivîskar e û her wiha Îzzetdîn Findî çalakvanê siyasî em wisa bêjin. Her du jî hûn birêz Ferhat Dêrî hûn ser seraser çava re hatine her wiha Îzzetdîn Findî hûn jî bi xêr ser seraser çava hatine. Pêşiya ku em derbazê bernama xwe bin kurte vîdeokî me heye li ser mijarên ku em ê li ser wana îro biaxivin em wî jî bibînin paşê em derbazê bernameyê bin. Belê. Belê mamoste Elbaqî pêşiya ku em dest pê bikin bi kerema xwe tu mêvanê me hinek bi bînera bi temaşevana bide naskirin paşê em derbas bin. Belê spas kak Mîrza hûn her du hevalên hêja hûn bi xêr hatin. Silav û rêz bo we teva temaşevanên hêja. Bi navê Peyv TV û Çarpel Medya em xêr hatinê bor dikin û em ê komentarê we ber bi çav bistînin. Lê berî ku em dest bi programê xwe bikin em ê her du mêvanên xwe yê ezîz em ê bidin nasîn da ku hûn zanibin çendî xebat di jiyana xwe de kirinin. Kak Ferhad Dirê'î, Mamoste Ferhad Dirê'î ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye. Sala 1956 li Amûdê ji dayik bûye. Paşir xwendina xwe ya destpêkê serete û orte li Amûdê qedandî û piştre çûye bajarê Qamişlo. Li wir bekalorya an jî lîsa bi zimanê kurdê me yê bakur li wir tawa kiriye. Piştre çûye zanîngeha Helebê di warê lîteratura lîteraturê de sê sala xwendiye toreya toreyê Sê sala xwendiye lê ji ber sedemên aborî ewî berdewam nekirî tewaw nekiriye zanîngeha xwe. Di ber dijî gelek çalakvan bû, hayê wî ji tevgera siyasî ya kurdî hebû. Piştre tê binçavkirin û girtin ji aliyê istixbaratê Sûrî ji ber ku belavokên siyasî pê re digirin. Kar û xebata wî berbiçav e, mirovekî nas e, mirovekî wekî di jî rewşenbîr e, bi du zimana dinivîsîne, zimanê kurdî û erebî û endamê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyeyê, her wekî di jî berpirsê ragihandinê bû, berpirsê em bêjin bîrowa Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanan li bajarê Qamişlo dema ku dest pê kir, ew berpirsê wê bû. Îro ro li Almanya dijî vê dema dawî piştî rewşek xerab ku li Qamişlo çêbû yek nema bi rastî tehmûl dike ew jî bû penaber mîna me hemî ye. Kek Ferhat hege min tiştek kêm kiribe paş dikare bînî ziman derbarî kurte jiyana te. Sax be. Weye bijî. Bijî her bijî. Derbarî kek Îzzeddîn Findî hevalê hêja çalakvanê zîrek ez ê berçavkê xwe bînim ji ber ku gelek gotinên wî qelew henin divê em baş bixwînin. Ew jî xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye li gundê Sebahiyê ya ku dikeve herêma Amûdê sala 1958 ji dayik bûye. Xwendina xwe li wir qedandî heta bi bekalorya li wir stendiye. Piştre tevgera ketiye warê siyasetê de lê bi endamê Partiya Komünîst li Sûriya. Çalakvan ji dema xwe ve di gelek kongerên navnetewî de amade bûye li Cinêfê hemî ji bo pêkanîna aştiyê û mafên mirovan di wî warê mafên mirovan de gelek çalakvan e û gelekî kar kiriye. Di demekê de ewî berpirsê an jî revenda Kurd li Almanya di herêma xwe de birêve dibir. û berê jî serokê Encûmena Omeriyan li Almanya an jî li Ewropa demekê baş serokê wê bû. Bawernameyek di warê mirovatiyê de yanî dektora di bawernameya dektora di warê mirovatiyê de ji zanîngehek ji zanîngeha Elborg ya Danîmarkî wergirtiye. Îro tê binavkirin wek balyozvanê aşîtiyê yê navnetewî yan dewletê navnetewî de. Her wekî din jî endamê Partiya Çep yê Elman e. Yani her wekî di warê Kurdî jî xebatê dike, di warê Ewropî, Elmanî jî xebatê dike. Îro ro li Elmanya dijî ev e demek li Elmanya dijî ye, nizanim çend sal in ew karibîne ziman. Kek Ezedîn got me tiştek kêm kiribi derbarî kurtejiyana te tu karibîne ziman. Saeta te xweş, saet xweş. Serçava. Kek Mêrza tu karê programa xwe berdewam bike, fermo. Dengê te girtî Kek Mêrza. Gelek spas bo Mamoste Elbaqî û spas bo mêvanên me jî ku li vir in û her wiha spas ji bo beşdarên ku ji niha ve me gudariya me dikin. Em hêvî dikin heta dawiya bernameyê em bi hev re bin û em dîsa gelekî daxwaz dikin ku bi pirsên xwe û têbiniyê xwe dewlemendî bixin nav bernama me, em ê dewlemendtir bibin û eger em bikaribin derfetê me hebe ku wextê me hebe em soz didin ku em bersiva pirsê wan jî bidin. Berê dubare hûn bi xêr hatin birêz Îzzedîn û birêz Ferhat. Hûn her du jî bi xêr hatine. Pirsa me, mijara me ewilê Mamosta mijara me ewilê banga însiyatîva ku dibêje rêveber na ew nîne. Ew şaş nivîsandine. Daxwaza vegerandina Sûriyeyê. Newroz te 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 yerin berê anî. Okay. Daxwaza vegerandina Sûriyê nav civata Erebî û Ka ez ê alîkariya wê bikim. Ha vegerek. Ha. Nîne. Belê, peywendiyên dewletê Erebî bi rejîma Sûriyê û guhertinên nû. Ena me daxwaza daxwaza vegerandinê bû. Belkî ew nehatî nivîsandin, ev yê kevn in belê. Na ve yê kevn in, men min ji wan re şand, min çend roj berê ji Newroz re şandibû, ji ewkê re şandibû ku binivîsînin. Baş e, kare Newroz paş re binivîsîn, tu berdewam bik pirsê Belê. xwe di warî de bik. Ew ê me daxwaza vegerandina dewleta Sûriyê bo civaka bo ewka Erebî ye. Ji bo wî eva demekî ye ku di dan û standinê dane dewletên Ereb. Her civîna cara ewilê ji civîna li Bexda dest pê kir. Piştî wî wezîrê derve yê Sûriyê serdana Umanê kir û piştê wî jî di serdana wî donzdeh serdana Misrê kiribû. 14 Nîsan 2023 Endamên Konseya Hevkariya Korfezê ya yê Erebî, Misir, Urdun û Iraq cara yekem xwestin pêşniyar kirin ku Sûriye bikeve nav yekitiyê carekî din vegere. Her wiha di wî demî de civînekî din di 18 Nîsanê de Wezîrê Derve yê Siûdî Şamê û Şamê ziyaret kiribû. Di heman deman de Feysal Miqdad jî. Li Tûnisê û Cezayirê bû. Yekê Gulanê Wezîrê Derve yên Misrê, Iraq, Sûriye û Siûdiyê li Emana Urdunê civînekî pêk anîn. Werhasil di van civîna de biryar hat dayîn ku civîna dawiyê de biryar hat dayîn ku bi şert hinekî şert anîne pêşiyan ku dewleta Sûriyê bizvire nav civaka erebî carekî din û tê pêşbînîkirin ku di 19 vî mehî de dê carekî din civînekî li Cidde çêbe û Beşar Esad bi xwe jî tevlî vî civînî bibe ji bo van ewka. Êca ez dipirsim ji we Di van di van ewka de helbet helwestên dewletên derve jî hene. Wek ku Amerîka dibêje em bi tu awayî razî nînin heta ku Sûriye ew tiştên blokeyên ku me li ser wan sebebên blokeyên ku me li ser wan kiriye heta ewana ji holê ranebin em rê nadin em qebûl nakin ku Sûriye bibe dewletekî normal ya jî ev ev îdare bibe normal. Her wiha Yekîtiya Ewropa dîsa eynî sebebî dibêje û gelek der û dorê din jî bûye avay helwestê xwe nîşan kirine her wiha aliyê Kurda jî rêveberiya xweser jî ya jî MSD çi dibêjin jê re ewana jî helwestê wana hene. Ez ji birêz Ferhat Dêrî dipirsim ji ber ku nivîskar e. Dirê'î dirê'î navî dirê'î. Dirê'î naxir dirê'î hinekî erebiya wî heye tê de ez nikarim dengê min dernayê ji wî bira qisûra min nenêre. Bes Ferhat tenê bes e. Belê. Ji ber ku nivîskar e û ez dibêjim dê dê zêdetir haya wî ji van tişte hebe, belkî agahdariyên ku me daye kêm be ya jî şaş bin. Hema em ji wî dest pê bikin eger kêm bû şaş e bira wana rast ke û kerem ke çi bû ku dewletên erebî ji nişka ve da ava sê meh du meh sê meh e dest pê kirin ku dixwazin Beşar Esed ya jî dewleta Sûriyê bînin bixine nav civaka erebî carekî din. Belê. Di nêrîna me de ev nêzîkbûna di orta Siûdiyê û Îranê çêbû kaxetê mentiqê giş li bin guhê hev dûxistin. Ji ber vê yekê Siûdiyê û Sûrî bi alî hevdû de jî çûn Rê ji wan re vekirî bû, ti îtîrada ku dibêjin na li pêşiya wan nema û bi gavên bilez ev emeliya ku Sûrî tev dîs li refê xwe ya erebî vegere bi jî anîn. Ser îctîmaa Emmanê a paytexta Urdun erê biryarek derxistin ku Sûrî li camîa erebî vegere lê wek dibêjim Di navbêna du kevana de biryarek bîtehefiz bû. Ji ber ku gelek tişt li danîn pêşiya Sûrî wek dibêjin şert û merd ku bi cî neyne belkî yanî cihê wî tune bi xweşik di nav kursiyê wî tune bi di nav van kursiyê cemîa diwela. Qeter li dijî wî sekinî, Amerîka qebûl nake, Îtîhad Ewropî qebûl nake û heta ev gelek ji dewletê erebî jî vê nêzîkbûnê wilo bi çavekî ne gelekî mezbût lê dinerin bê ka çi bi ser keve. A hedefa esasî ji bo vegera dina Sûrî li nav ereba ji ber ku xeterek çêbûyê li ser dewletê îqlîmî, cîrana, ev dewletên li dora wê, Libnan, Urdun, bandora rewşa aborî ku xirab ku li Sûrî çêbû, kişand tesîr kir li li Libnanê jî û li Urdun jî. Taybet ev tehrîba qaçaxiya muxedirata. Nerên ku wexta ku ev Sûrî li camîa erebî vegere wê mumkin e yanî xenciyê wê bêtir bin yanî îcabiyatê em ê pozîtîvê wê bêtir bin ji selbiyatê wê. Ji ber wilo a xwe yanî heta ana wek bêjin mutefiq in welew ino ev. Ne bi raya van dewletê mezin jî taban tê ji tê Rûsya û tê Îranê ji nav derxîne ji ber ku ev piştgirê rejîma Sûrî ne. Lê ev dewletê dê vî karî qebûl nakin. Ew ne qebûl nakin jê nerazî ne. Bêka ev qerara ku stendin li paytexta Urdunê Emmanê gotine em îtîmadê yanî bingeha vê vegerandinê divê li gor biryara ku hat stendin 2224 a ku di hîjdê kanûnê yekê de kanûn ewel di 2015 de stendin ala esas ino li ser wê bingehê wê yanî pirsgirêka Sûrî divê hel bibe û heta bi temametî ku ev rejîm vegere Cemîa Duwel Erebiyê divê van xalê me pêk bîne yeko yeko. Belê ew xala 2254 Amerîka jî, Yekîtiya Ewropa jî û dewletên din jî ê ku li dij dertên ewana jî dibêjin heta ku 2254 bi cî neyê ev normalîze nabe. Îca dewletên Ereb behsa wî dido çarî nizanim ez lê rast nehatim 54 ez lê rast nehatim behsekî wan tune lê hinekî şert danîne pêşiya Sûriyê helbet. Eger eger hûn bikaribin behsa wan şerta bikin ka yeko yeko çi ye paşê em derbas bin belê. Li gor agahiyên giyan me Ev îctîmaa civîna çar wezîrana muxleq girtî çêkirin. Siûdiye bû, Misir bû û Iraq bû û ez bêm Urdun bû. Li ser vê esasî ino ev biryara ku hat stendin di di 18 kanûnê di sala 2015 254 divê bi mûcibê wê yanî li gor Tiştê ku di vê biryarê daketine di vê pirsgirêka Sûrî bi îtîbar kes ti hel li eskerî naxwaze, gişt hel siyasî dixwazin û hel siyasî bi mutefeqin û divê li gor vê biryara a ku ji Umumul Mutehîda derket. Belê gelek spas em werin ez car din bizvirim ba te. Em hinekî jî ji mêvanê xwe yê din ê Birêz Îzzedîn Findî bipirsin. Birêz Îzzedîn pêşî tu çawa dibînî ev ev hevdîtinên wan û daxwazê wan her çend eynî di heman demî de ew dewletên ku bi wan re bi Sûriyê re niha ketine ku dixwazin Sûriyê bîne wê derê bi bi Amerîka re bi Yekîtiya Ewropa re nizam bi kî re hevpeyman in û têkilî û danûstandinê wan jî hene ê siyasî jî û ê aborî jî hene. Çawa dibe ku li dij biryara ya jî li dij daxwaza Amerîka ya jî li dij daxwaza çi ye navê wî ê Yekîtiya Ewropa û ên din bikaribin biryarekî wisa bigirin biçin Beşar bînin we gazî wan bikin bêjin were carek din bizivire vî Yekîtiya Erebî helbet hinekî sebebê wan hene û ew şertên ku dane pêş jî şertên ku di nav du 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 pêncî û çara da ku ji Sûriyê tê xwestin nînin. Yanî şertên îşte xaka Sûriyê bi giştî dê bê were parastin, divê terorîst jê derkevin, divê nizanim çi bin ew qasa. Belê, kerem ke. Saet xweş. Mamosta dido dido 24 ew tebî ji bo ev terorîst derkevin û Cebhet Nasrayê û întîxabat çêbibin, întîxabat nezîh çêbibin di bin îşrafa umamî de. Ev ev qismik ji bendê dido dido pênc çar. Belê. Pênc û çar. Ema em ê vegerin, em ê em ê û tu di nav re ji bo muhacirîna û lacea ê ku çûne ê ku di hepsê de hene, di hepsa zindanên Sûrî de hene, ji bo wa jî ew jî di nava wê qerarê de ye in wa derxînin û helekê bibînin kamil û şamil. Ew hela kamil a umemî ye. Bênema îro ev niha zerfê duwelî ev ê ku nû çêdibe, texeyurat çêdibe dinyayê de û elaqatê Siûdî nêzîkbûna Siûdî û Îran û nêzîkbûna Îmarat bi bi rejîma Sûriyê re îro dixwaz û û alîkariya Cezair û gelek dewletê Erebî ê ku nêzîk in ji rejîma Sûriyê re hema alîkar bûn karîbûn ku Sûrî têxin Camiel Erebiyê. Rûjna ewil Umman çêbû, li Urdun çêbû. Merhela di dua teqwayî ana wefdê Sûrî ana dirûnin wê Sûrî têkevê camia a Erebî de. Welakin muqabilî wê na ciyê ku tu dibêjê Amerîka û Ewropî û Îtîhad Ewropî mewqifê beyana a Almanî wadih bû. Îtîraf nake û ne bi rejîmê dike û ne pêr kar dike. Û heme Ewropî nerazî ne ji vî mewqifê ku çêbûye. Heme jî adis in û dibînin hel ne bi vî rengî gerek çêbibe. Ew dixwazin helekî bi rengê wa çêbibe. Welakin şer'a erebî îro teqsîmik çêdibe di mintiqê de. Piştî herba Okran tişkî ana tewazinê duwelî siyasî di mintiqê çêdibin bi îdara Rûsî di vê mintiqa Şerq el Ewsat de. Belê. Mamoste Ferhat tiştekî ku tu lê zêde bikî heye? Eger ne ez ê biçim ba birêz Ebdulbaqî. Fermo ya rejim e. Na tiştî neyê. Mamoste Elbaqî tu çi dibêjî? Yanî dewletên erebî ji nişka we de hema wisa nav sê mehî de du mehî de rabûn û hemî Amerîka dane alîkî, Yekîtiya Ewropa dane alîkî, ew çi ye ambargoya ku li ser Sûriyê ye ewî dê bidine alîkî û ji nişkav de dixwazin Sûriye cardin bizvire ew kê xwe yê berê bes tê de çend daxwazê wan hene ku penabera bîn werin û yek jî ew madeyên hişbirê ku dibêjin jê re ewana dernexin derve. Tu bêjî sebeb ew e ya jî sebebê dinê jî hene? Sebeb gelek henin ez benî ez ê hinkî ber fireh ez ê li ser vê rawestim. Ti carî ereb nikarin biryara xwe bi tenê bidin. Bê guman ew wek dibêjin lempa kesk ji Amerîka stendinin û ka vê tevgerê ew dixwazin yani daxwaza ereba yê em vê tevgerê bi rejîma Sûrî bikin da ku mesela bi kêmanî wek Heval Feracî got ev mesela yani kaptagon yani ev esrar an jî narkotîka ya ku ji Sûriya dire Urdunê û dire dewletê Xelîc kêmanî em vê bisekinînin Ve ew derfet stendinin, Ereb ew derfet stendinin û têkiliyê bi rejîmê bikin ku karibin çi jê qezenc bikin baş e. Û ew jê dixwazin yanî bi rastî Ereb tiştekî ji Beşar el Esed dixwaze. Yanî beriyan ew civîna ku li Emanê çêbû tiştin baş hebûn ez ê vê bêjim. Yanî Pênc xalê giring tê de hebûn û paşre çûn Qahîre li hevdû civiyan. Tiştê ku li beyana Emanê dihat gotin divê ino alîkariyên mirovatî û yê tendirustî gelekî ji bo Sûriye çêbibin. Ew dixwazin rejîmê tima bikin bi va tişta da ku rejîm jî hinkî ji wê hêza xwe dakeve û karibe çareserkirinek siyasî çêke. Tu bêjî eva tu bêjî eva bi serê xwe rejîmê bihêztir neke ku xelqê wî têr bike, xelqê wî pere bişîne û alîkarî bişîne û xelqê dî dengê xwe bibire. Ez ê bêm ser vê meselê ji ber mesele yanî îro me raporta xwend dibe ev kaptagona ya ku difiroşe va dewleta di salê de 10 milyar dolar jê qezenc dike. Heger îro ew dewletê Xelîc û Eman jê bê bisekin vê meselê demek divê ew wê yanî va pera bidin rejîma Sûrî da ku we wê derman an jî wê narkotîka qut bike. Yani mesela gelkî girêdkûtkî gelkî meqedê ne ne ji ne yani ne hesan e. Ya di dua meselen dibe vegera penaberan. Yani Urdun Urdun tenê yani zêdî milyonekî an jî dor milyonek insanê Sûrî li Urdunê ye. û Urdun dewletek feqîr e nikare va kesa xwedî bike. Çendî alîkarî ji dewletên netewî tên lê dîsa kêm e. Ew dixwaze îro ro têkiliyê di navbera hikûmeta Urdunê û rejîma Sûrî çêbibe da ku va penaberên yên ku Urdunê vegerîn Sûrî. Û ew jî divê di bin çavdêriya dewletên navnetewî be ji bo rejîm tehdê li wan neke. Mesela jê jê dixwazin di vê beyana Emanê divê ev komîte ya ku destûrê datîne Cinêfê berdewam bike. Ji ber îro ji aliyê Sûrî radê rejîmê vê sekinandiyê re tê rawestandin. A sisiya yani a çara gotinek gelekî xweş e dibe divê gavek bi gavekê be. Îro ro ew dibêjin yani em ê te bînin têxin nav komiza erebî de navê Camia El Erebiyeyê li hember wê divê bi kêmanî ti tişt nabike. Wek çi? Ew kesên girtiyê ku li cem te bi hezarê kesa henin divê tu wa berde. Tu wa berde û tu te'dê li wan neke. Tu wa berde bi rengekî te efwekê giştî tu derxe bi nav kesan ê hatine efûkirin û divê bên berdan. Divê rejîm vê gavî bike heta ku ew jî têkeve vê komeza erebî de. A di duwa no ev penaberê gon bên yanî bi rengekî rehetî werin. Tu ne wa bîn û têx dîsa bin çav û tê bi war dan û sendinê bike û heta ku tu hinka qebûl bike û hinka qebûl neke na ev jî ev şert çênabe. Em ê gavkê bavêjin balî te ve tê jî gavkê bavêjin alî me de. Tiştê ku li Qahîra çêbû piştî vê civîna ya Emanê Qahîra biryarek derxist dewletê Ereba re navê reqema bi nimra biryarê 89 14 ye. 89 14 yani 8914. Ew çi dibêje? Dibê dibêje em ê em ê rejîma Sûrî bînin nav xwe wek Komeza Erebî û bi taybet rê 19 vê meha bê li wê li Siûdiyê Erebiya Siûdiyê çêbibe em ê wî bînin di nav xwe de lê belê şert û mercê me henin û bi taybet ev biryar biryara 8 9 14 çi dibêje dibê em ê Sûriya bi gelemperî biparêzin yanî xaka wê biparêzin û em ê hewldanê bidin em wek dewletên erebî ku ev krîza Sûrî jê xela an Sûrî ji vê krîza xwe xelas be. Mesela penabera divê vegerin li her çar welatê yê hawêrdora Sûrî vegerin bi rengekî rehet û bi rengekî ku ew dixwazin. Dext li wan nebe an jî tehde li wan nebe dema ku bên. Mesela terorê divê em hayê me jê hebe em şerê wê bikin. Mesela dîsa ez jî behsa Kiptagon dikin divê divê ev mesela bê birîn ji ji holê. Li vir di kek Mêrza guh bide di vê biryara 8 9 14 dibêje divê em ê fokus bikin li ser biryara ya navnetewî biryara navnetewî li do do 54. Yani ew tînin holê tînin ziman. Divê ya dawî ev e, yani heke çareserkirinek li Sûriyê çêbibe divê rejîm hayê wê ji vê biryarê hebe û divê vê pêk bîne. Ew dizanin, ew dizanin rejîm xwe nêzîkî vê biryarê nake, ji ber heke bike wê nîvê rejîma wî herê yani. A du dibê divê em komîtekê çêbikin ji wezaretên yê derve yê van welata, yê Urdunê, Siûdiyê, Iraqê, Libnanê, Misir ji bo ku em çavdêriyê li vê vê prosesê bikin. Îro ro me tiştek ji rejîmê xwestî divê pêk bîne, tiştê ku ji aliyê me ve bi wek dewletên erebî em ê jî pêk bînin, ev komît wê çavdêriyê lê bike. Diya dawî wek ku me got divê heger heger tiştekî wiha çêbû em ê rejîma Sûrî em ê bînin nav xwe de nav komîza erebî de. Bi gumana min yanî di gel va hemî tiştê ku çêdibe Amerîka siyasetekê dilîze. Dixwaze va ereba bi kar bîne, dixwaze rola Rûsya reqem yek kêm bike di hundirê Sûrî de, wexta ereb bi zexmekê mezin derbasî Sûriye bin, wekî dijî rola Îranê. Em ê bên paşa ser rola Îranê. Îran tu carî rola xwe zeîf qebûl nake ku rola wî zeîf be di hundirê dewletekê ew jê dibêjin ev dewleta me ya Sisiyayê ya Şîa. Yani ew mesela şiitiyê li li vê meselê dinir. Belê kek Mîrza, kerem bik. Divê divê ew kî de opozisyonên Sûriyê çi dibêjin hem Qasede û hem opozisyona dinê ENKS û hemî ewana çi dibêjin ji ji bo wî ew kî. Pirsa gelekî giring e bi rastî. Ev gerek hayê me jî jê hebe û hayê va dewletê Ereba yanî bi rastî dewletê Ereba îro ro berê xwe dane bes rejîmê yanî têkilê bes bi rejîmê dikin ev tişkê gelkê xelet e. Yanî îro ro miletek heye miletê Sûriyeyê ye xwediyê vî miletî hene yani eger em bêjin sê beş an du beş sê beş yanî opozisyona Erebî ya Erebê Sunna heye û divê hayê wa jê hebe bi taybetî piraniya dewletê Ereba Sunna ne Erebê Sunna ne. Wekî Ez vê pirsî ji ew kê dipirsim ji birêz Ferhat dipirsim ji bo wî ka ew çi dibêje yanê wek qesede wek mesede wek enekese wek nizam opozisyon ê li derve û li hundir ewana ewana çi dibêjin ji bo vî tiştî yanê bi kîja çavê lê dinêrin û eger pêk were pêşeroja wan çi ye? Daxwaza Amerîka li vê de ji tiştê ji Qesedê dixwaze û ne win tenê li ser vê erdê ne û divê ne win tenê tehekumê bi mesîrê vê îdara hanê bikin. Dixwaze van eşairê ereba jî van mecmuatê di Suryan, Aşûriya. Tevlêkê ji bo ev îdara zatî berfireh bibe. Taban hedefin wê ji bo vî tiştî hene ji bo li wecê wek bavê Manî anî ziman li wecê Rûsya bisekine, li wecê Îranê bisekine, qewetek fireh çêbibe di destê Amerîka dike û û Amerîka xuyayî li gor ino wê di vê erdê de divê fil menzûr med el menzûr dixwaze li ser vê erdê bimîne ji ber ku ana çekin giran derbas dike û ez bawer im heta bi radarata jî derbas kiriye dixwaze rê ji ber Îranê bigire ji ber Rûs bigire û li ser vê erdê bimîne. Belê belê birêz Ferhat ez behsa ew dikim behsa ENKS, QSD, Rêveberiya Xweser û opozisyona Sûriyê bi giştî li beramber daxwaza Ereba ku dixwaze Sûriyê carekî din bizvirîne nav Yekîtiya Sûriyê ya jî nav Camîa Sûriyê ewana çi dibêjin û û pêşeroja xwe di vir de çawa dibînin? Belê belê ne bi razîbûna ti kesî yî. Li vê de ji ber wilo jî belkî qesed baz dide bi alî rejîmê de nerik û rêyê ji ber hatin girtin ereb yanî zû bi zû nêzîkî rejîmê dibin û wê wê wek çareserîkê çareserkekê yanî çê bibe ku ev nîzama Sûrî tev nîzamê nîzama erebî giştî bibe. Lê ne razî ne li vê de ne muareze jî tu dibînî em li li Efrînê bê li Edlibê ji van bin destê fesailê muarid de ê muwalî ji Tirkiyê re herro muzaherata çêdikin û çalakiya dar dixin û û vî tiştî qebûl nakin û û ti kes ne razî ye. Yanî tiştê ku serokê rejîma Sûrî Beşar el Esed kir ji talankirin û wêrankirin û kuştin, komkujî, ne xwezî kuştin tenê ba jî, komkujî ku bi cî anî, yanî alem giş dimîne ecêmayî wê çilo ev erebana ku hewqas sal dijî vê nîzamê sekinîn û teserûfatê wê û karê wê nî ne baş ku îro wilo ji nifkê de zû bi zû wê bi alî xwe dikişînin. Li vê de muarede be sewa enekesê bê, Qesed bê, ev fesailê muarid bin ê aliyê Efrînê, ê aliyê Edlib, eşairê erebî ê Şerqil Furat giş nerazîbûna xwe bi cî tînin. Belê. Belê gelek spas. Ez têm ba birêz Ezedîn. Birêz Ezedîn bi dîtina te mesela Aliyê aliyê Rêveberiya Xweser dibêjin ev hevdîtin baş e, gavekê rind e lê daxwazê wan jî heye tê de. İşte daxwazê wan divê carek din Iraq çiye Sûriye wek li gor daxwazên xelqê li gor demokrasiya nizanim çi pêk were wisa bimeşe. Daxwazek wan nê wisa jî hebû. Lê bi dîtina te ewana tev bi hev re ez behsa hem rêveberiya xwe ser dikim, hem ENKS'ê dikim, hem opozisyona dinê dikim, Sûriyê dikim. Ewana di vir de çi dixwazin û çima û pêşeroja xwe di vir de çawa dibînin? Ê min gor ku ez dibînim taban ev ê Qasadê û ANKS'ê û muarada Sûrî heme nerazî ne bi vê rûniştina Camea Erebî. Çima? Mewqif e. Mewqifê wan ji ber tişkî wa pêk nayên. Ji ber qira ew qirara a umamî heye a dido dido 54 wê îtîmadê îtîmada wê ser wêna tenê bimînê û û bilîdafê uqubatê Qeyser jî ser Sûriyê hene. Ew bi xwe gerek rê cêma Sûrî hinkî rê mesahetekê vekê ji muarada Sûrî re ku karibê derbas bê şirîkatîk mezbût bi hev re bikin. Ew gerek dirûrî ye. Divê mişkela laca hel bikin. Muteqilîna ê di hepsê de ji hepsa derxînin. Û ev uqubatê Qeyser bê hilandin muqabilî wê muarada Sûrî bi sê rengê ku nihate behs kir ew jî karibin pêr dakevin întixabata çêbikin bi şikilkî mezbût di bin îşrafa Umem Mutehîda de wê helekî wê hemî cî wê bigî heqê xwe. Îro îro hikûmeta Tirkî, nîzama Tirkî, rejîma Tirkî. Wî gelekî teshîlat wî û Îran û Rûs da rejîmê û dext gelekî mezin li dewletê erebî hat kirin. Yek dewleta erebî navê Qeter ew tenê nerazî ye. Qeter xwe da alî got ku cem min ne mişkeleyî mazal hûn heme razî ne. Em ez re'ya min û divê teswiyek mezbût çêbibe. Divê hemû miletê Sûrî şirîk bin bi vê hela siyasî Sûrî di çêbibe. Ji ber ev 12 sal herb insanê Sûrî tehemilayî nema, iqtisada Sûrî inhiyar bûye, uqubatê li ser Sûrî te'dê li milet dike, ne li te'dê li rejim dike. Miletê Sûrî perîşan dibe ji heme aliya. Û di raya min de divê helek çêbibe, divê mişkela Sûrî bigihê taliya xwe, bes herb e û herb ti hel neda yanî çiqa kuştin çêbû û çiqasî heta irhab ket mintiqê de ana heta îro irhabî hene ser hidûdê Sûrî heta ana irhabî hene li hundirê Idlib xwe jî hene. Divê ev qa mewadî divê heme hel bibe û em bi ez bi şexsiyen bi teswîye re me helek şamil bi şirîkatiya Kurd û Ereb û muarida Sûrî. Belê gelek spas. Mamoste Elbaqî tu ji bo vî pirsî çi dibêjî? Yanî em dizanin dewletên Ereb tiştekî dixwazin, Ewropî tiştekî dixwazin, Amerîka tiştekî dixwaze. Li vir tiştê ku ku ji bo me muxlaq e ya ji bo me baş diyar nîne, daxwaza bi giştî aliyê Kurdî û her wiha jî opozisyona Sûriyê bi xwe jî ewana çawa li vî ewkî dinêrin? Divî divî bûyerî de ya jî divî karî de xwe li ku dibînin û çi dixwazin û pêşeroja xwe di vir de çawa dibînin? Belê. Spas kak Mîrza pirsek bi rastî gelekî giring e. Îro ro em bêjin kolana Sûrî an şara Sûrî hatî dabeşkirin. Opozîsyonek heyî di hundirê Sûrî dil cem rejîmê yî. Ew gelekî razîbûna xwe dane xuyakirin got tiştekî gelekî baş e rejîm an jî ew nabê rejîm ew dibê Sûriya wê vegere komiza erebî wê ji disa rola xwe bilîze wê vegere hêdî hêdî wê rewşa Sûrî xweş bibe. Ew jê qebûl in. Wekî dî jî mesela Rêveberiya Xweser îro ro Mesed, Mesed yanî ew meclisa Sûrî ya Demokrat ew ew di gel vê gavênin dibe tiştekî baş e ku dîsa Sûriye vegere komiza Erebî dêmek çareserkirinek wê çê bibe û rejîm jî wê xwe bibîne mecbûr ku çareserkirinekê bike. Ev nerîna wa ye. Opozisyona ya dî ya sereke ya ku îro Tirkiye ev girêdayî ye an jî koalîsyon ew vê nabînin. Ew dibê îro ro heger dewletên Ereba derfet da rejîma Beşar Esed, rejîma Beşar Esed nema tu gavê bi alî opozisyonê berdide û wê me gelekî wê me tune bike, wê rola me tune bike. Fe ji ber vî ew ana ew ji tevgerekê nehênî yanî mixabin yanî ana îro ro rêveberiya xweser yanî jêr tê nivîsandin xwe dilivîne. Ino tiştekî heger çê bibe di nav diriya dewletên Ereba de divê behra me jî tê de hebe. Lê belê opozisyona Sûrî, koalîsyona Sûrî xwe gelkî nalivîne dibe ku livandinek hinkî biçûk an jî gazina dike ji dewletên Ereba ji Misir ino ka çima hûn dozê li rejîmê dikin, hûn dozê li me nakin, hûn nerîna me nasînin, nerîna gel nasînin, ev miletê ku te'deyê mezin li wa hatiye, em xwediyê qediyê ne, em xwediyê vê krîsa Sûrî ne, ne rejîm yanî ew gazin henin. Lê belê ez bi guman im bi tevayî ne bi vê gavê re nin, ew dibînin heger ev gav hat qedandin û çêbû û rejîm vegeriya di nav komiza erebî de wê Beşar Esed tu carî li opozisyonê nede wê we xwe bike. Hin dibêjin dibê rejîma Sûrî reforma çê reforma çê nake yanî xwe nake guhertin xwe naguhere lê belê çi bike wê hinekî meselen wek goma berî anemanî ziman dibe ku hinek hepsiya berde ev kesên siyasî divê ku qebûl bike ev kesên penaber îro rav penaberên ku Libnanê tên yanî bi gumana nû tên li Sûriye yeko yeko wa saxtî dikin wa binçav dikin tadêl wa dikin hinek ji wa jî girtin in. Yani ev tiştekî ew gava ha wexta rejîmê vê gavê didê me te ew çareserkirin cem rejîm tune ye. Rejîm va qebûl nake dibê ez ya berê min û ez va ez xurt im û ez bi ser ketime Duh di hevalê wa li ser televîzyona wa digot, digoye me em ser ketin, ji ber vî ev dewletên erebî xwe dispêrin me, em dewlet in, em rejîm in, em dewlet in. Opozîsyon çi ye? Ne tiştek e. Belê. Belê gelek spas em eger mêvanê me tiştek din nebêjin ez ê em ê derbazê xala xwe duduya bibin. Va diyare tişt tune em derbaz dibin xala me duduya vegerandina penaberên Sûrî û hewldana Rêveberiya Xweser bo bicîkirina wan li herêmên Kurdî. Bi rastî bi rastî ev ev sernivîs bi xwe gelekî ew ka tîne hişê meriva. Yanî wextekî dewleta dewletên dagirkerên Kurdistanê çi Sûriye û çi Tirkiye û çi êdina Iraq bi taybetî van hersên dewletê ha dixwestin ku demografiya Kurda Kurdistanê bi awayekî xirab bikin. Çi dikirin? Gundekî vala dikirin, gundekî diçûn Tirkmenê nizam ku ya jî diçûn Erebê nizam ku tanîn danîn navbeyna Qamîşlo û aliyê dinê. Navbeyna Efrîn û nizam aliyê dinê û li Bakurê Kurdistanê jî û her wiha li li Iraqê jî ku demografiya bêjin Kerkûkê ku ana lê dinêrin 60% wî ereba xistine wê derê ku kes ew nîne. Lê bi vî daxwaza ku ku bînin ewan penaberan ê ku ne Kurd in, Ereb in ya jî ew kê din in û ne ji wî herêmî ne, bînin bixin nav herêma Kurdistanê gelo dê dê pêşeroja me çawa be, eva çi helwest e û çawa dê bê qebûlkirin ji aliyê Kurda ve. Birêz Ferhat Dirê'î bêjim kerem ke. Wate vê carê nav rast got. Belê. Xwe dielîmî, xwe dielîmîn. Ev penaberê me ku îdara me yî zatî em dê a me ji ber ku fil muhasilê dawî a me yê miletê me ne, kurdê me ne. Lê ev şaştiyê golo mezin û giran re bi bandora yê gelekî wê giran be li ser me, li ser miletê kurd, li ser Rojava û li ser Kurdistanê bi giştî. Dibêje ev Bedran Çiya Kurd ê ku dorek mezin di di îdarê dilîzê dibêje em bi wacibê xwe yî exlaqî ê însanî ê wetenî netewî em radibin û em daw dikin û em misteed in em istiqbala van penaberê bikin û li cem xwe wan bi cî bikin. Li cem xwe jî wan bi cî bikin. Ya bo kanî evê miletê li nav te heta ana te çikî ji wan re kiriyê heta ana mane ji ji birçîbûnê û ji xizaniyê û ji feqîrtiyê û bê kehreba û bê av û bê nan û bê gaz tê îja hîna penabera jî bîn û tê wan bi cî jî bike. Ma ji bo çi em dibên texyîr demografî balo li Efrînê Tirk çê dikin û muhareda dê û çi va tê jî texyîr demografî çê dike. Yanî dakeve Beledê Qamişlo, ez ne zû di ji wê de hatime. Miletê wekî di ku ji hundirê Sûrî hatiye li Qamişlo bi cî bûye, li li Cizîrê bi cî bûye, li Hesekê bi cî bûye, bûye di taq û sê taq li li ji miletê me yê Kurd bêtir. Ma ev û û bi temlîk yanî bi bi kirîn, bi senede, bi qoçan ma ev ya qey ne teyê demografî ye. Ha? Belê. Ev tiştê ku îdara zatî guban kir ku em misteed e em van penabera bi cî bikin cem xwe wek yanî gavin zûtir avêtin ji pêşiya muarada muarada berî wan beyanek derxist ku em misteed in wan bi cî bikin li cem xwe li aliyê Efrînê û Edlibê. Li vê de ê me yê îdara zatî yanî xwe wilo xwe tenî hesibandin û xwe comerd hesibandin ji kîsê ji kîsê milet û erda Kurdistanê teban ku ka ez ê berî wan vê dawê bikim û ez ê wan vana li cem xwe cî bikim. Ez dibêjim yanî ew xwe tê cî nagire û bi cî nayê jî lê ku tişkî wilo çêbibe şaştî gelekî mezin e di derheqê miletê me yê Kurd li Rojava. Belê. Gelek spas birêz Îzzedîn ez bi awakî din va em dibînin ku Tirkiye dixwaze sînorê her du perçeyên Kurdistanê de ji seranserê sînorê 30 kîlometre di nav de. Wek herêmekî tampon, herêmekî parastî ji Kurda çêbike ya jî Kurda ji wê derbixe. Ev daxwaza ha ku vana kirine gelo ji bo Tirka derfetekî nîne? Ya jî ya jî Tirk ku anha ku anha dixwazin ji ji aliyê Şamê aliyê Şamê wan dera bînin Ereba tînin li Efrînê bi cî dikin û û û ê dina jî ji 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 Tirkiye wan penaberin Ereb dişînin li wê ji bo wan xaniya çê dikin nizam çi dikin û wana li wê bi cî dikin. Gelo na na heman maneyê ku heman maneyê ku ku dijmin dixwazin demografiyê biguherin evana jî bi heman ewkî di binê serê wan de çi heye em em behsa wî nakin lê wazih ê ku li ber çave ne ew e. Saet xweş mamosta. Ez ê nuqtakê bêjim ser Rojava û niha mamosta Ferhat jî got û miletê wir birçî ne, miletê wir gelekî te'ban e. Ji ber ev uqubatê ku li ser mentiqê welew uqubat ser Rojava hilandine bes dîsê milet serê sedî not birçî ye. Û sê melyon gor ku behs dikirin heke ez ne şaş bim kêmanî du melyon laci hene ji bajarê Sûrî ji muhafazatê Sûrî hatine derbas bûne ji wa ji miletê Rojava bêtir bûne. Incex ku ew karibin rajin xwe û nikarin rajin xwe. Ev quwetik duwelî jêr divê Fî hal ku penabera derbas kê mintiqa Rojava, quwetek duwelî, mîzanîk, pere gelek jêr divê heta tu karibê wana kar bikê. Wek te got mamosta Mîrza te got inu hey fikrak hey dixwazin hudûdê kurdî û tirkî ser mintiqa 30 kîlometr wê mintiqê dagirin ereb wek ku îro niha Gelek Ereb çûne Efrîn, Efrîn hat gelekî tijî bûyî mintiqa Efrînê û mintiqa hidûdê Ras El Eynê û ser hidûdê Sûrî her nîzama rejîma Tirkî di vî rengî de difikirê daîmen dixwaze wê mintiqê gelekî zeîf bike, dixwaze ku Kurd di mintiqa Rojava de nemînin û nemînin û ew jê re fêde ye. Û berî sala heftê 75 Hafız el Esed minteqa Ereb anî xist minteqê ser hidûd de gundek Kurd gundek Ereb gundek Kurd daîmen ev tevkîr di minteqa me de heye. Bes xwediyê Rojava xwediyê Rojava îdara zatî taban em daîmen ez şexsiyen îhtîram digirim reqem wan û extaê wan û xîlafatê min û siyasî war gelek heye ez gelek tişt hene ez nerazî me welakin îdara Rojavayê bi eyba xwe û bi qenciya xwe û bi xêra xwe em karibin carna jî em canibê wa bisekinin ev îdara bimînê ev îdara bimînê ev îdara karibê ciyê xwe nas bike ê heqîqî û hela îdara zatî daîmen hilûl li Şamê ne, ne li Stenbolê ne û ne li ey bajar dinyayê de ne. Ew îdara zatî divê cê xwe nas bike, divê karibê xwe girêde bi welatê xwe yê Sûriyê re bi şikilkî mezbût û li helekê siyasî bigere ji bo musteqbelê Rojava û musteqbelê hemû Sûriyê. Belê gelekî spas. Mamosta Elbaqî li ser vî mijarî cenabê te dibe dibe ku wana timayiya pera kiribin ku wana werne wê du milyon kes û rojê jî nizam 5 milyon milyon dolar were bikeve destê wan ji bo wî gazî wî kirin? Qebûl dikin? Eynî eynî ev gotin niha ya herî rast e. Ez ê sê tişta di vir bêjim. Belê. Berî du roja bawer wezîrê ji derve yê Tirkiye tiştekî gelekî balkêş got. Got rejîma Sûrî yanî ne misteedî yek penaber ji dervî welat qebûl bike û ew îmkanî li cem tune got ev yanî hene sê milyon eger em bêjin sê milyon heta çar milyon li Tirkiyeyê yek milyon li Urdunê yek milyon li li Libnanê ye hema nîv milyon zêdî nîv milyonî li Iraqê yan li Kurdistanê ye. Yani eger ev hemî yan bên ser 6-7 milyon tu carî yani nikar 700 insanî xwedî bike rejîm feyo çawa 7 milyona xwedî bike. Gotina vê wezîrê ji derve Tirkiye tiştekî gelekî balkêş got got rejîm yani gelekî lawaz e got yek penaber karibe qebûl bike. Jaliyê divê duh zilamên rejîmê çi digotin li ser televîzyonê Min li wan temaşe dikir. Digot heger penaber vegerin welat. vegerin Sûriye, divê her yek here li cihê xwe, welatê wî, li xaniyê wî, li kîja bajarî bû, gerek vegere wir. Yani tiştê baş got bi rastî. Heta Efrîn anî ziman, got îro ro tiştê ku li Efrînê çêdibe, tiştekî demografiya wê tê guhertin ji alî opozisyonê. Dixwest dev bavêje opozisyonê di vê ringî de. Nû ev ereb anîne xistin li Efrînê tiştekî ne baş e. Heger penaber wer vegerin, gerek vegerin cihê xwe. Tiştekî dî heye mesela Rêveberiya Xweser ez ê vê bînim ziman. 2014 wek li vir li Oslo yani Rêveberiya Xweser kirin mêvan. Ez jî hazir bûm gelek saziyên navnetewî hazir bûbûn bi zimanê Îngilîzî dihat gotin. Aldar Xelîl ew ji Qamişlo hatibû wir tiştekî balkêş got. Di wê demê de Erdogan doza pera milyarê pera sê milyar, çar milyar pere an şeş milyar pere euro ji Ewropa dixwest ji bo ev penaberên li cem we bi cî û cuan bike û xwarin û vexwarin bike. Eldar Xelîl zurt da xwe di wê de Oslo pêşa hemî xelkê got ew çar milyonê gol Tirkî ni bela werin cem me, cem herêmên rêvebiriya xweser em ê wa qebûl bikin bê muqabil ey tişt. Bi rastî min dixwest ez bersiva wî bidim pêşiya hemî kesa, bi zimanê îngilîzî û bi zimanê nerwêcî bû. Lê belê min got eyb e yanî kî bersiva wî bide gerek em kurd wilo nakevin qirka hev pêşiya xelkê. Û di wê demê de birra Îbrahîm Biro dabûn bi bêceme wî avêtibûn ser sînorê Kurdistanê gotibû her ji vir biqela, her ji vir biqewir. Yanî wexta tu bera kurdê xwe dide tê çawa karibe sê çar milyon kes bîne vir? Yanî tiştekî gelekî gelekî yanî heger siyaset kirbin Ez bawer im ev ne siyaset e. Heger we gote got çavê wa li perayê ew şeş milyarê got dihatin ji Erdogan wê têke bêrîka wa û wey xelkî bav ji wê wê çolê. Yani belkî ev tişt hebû yani ên wek tiştekê wa pera bidin me û bela we xelk werin herêma rêvebiriya xweser. Ez ê gotina te dûra tu kar bêje. Mesela îro ro wexta vê dozê dikin dibê bela penaber werin dîsa cem me. Eynî wayê. Yani tu wek her du hevala jî anî ziman îro rewşa xelkê me, xelkê me û xelkê ku hatine li cem me. Tu bibînî îro resmek derxistibûn, suretek derxistibûn ku xelk çawa bi rêzek dirêj li bendî xazê ne. Ev xaza ku xwarinê germ dike wa dike. Wexta tu nikare vê vî tiştê ku di nav destê te de dijî vî miletê re qezenc bike an pêk werîne. Tê çawa sê milyon an çar milyon heft milyon te têxe herêma xwe de. Çendî pera bidin te jî tê dîsa wa pera bixwe tê birevîne te tê biavêje qendîlê û tê guh nade vê xelkê wê xelk perîşan bibe. Yanî milet wek ku heval Ezzedîn tiştek got yanî ev meselak meselak navnetewî ye dewlet jêr divên yanî planek jî mezin jêr divê ku ev penaber vegerin têkevin xaniyê xwe de ji ber sêr vê xaniyê va penaberan hatiye xerakirin wê çawa wê herin ku? Yanî heta ev çar milyon go go rêveberiya xweser hazir va qebûl bike. Ka xaniyê te got va çar milyona tu têxê yê. Yanî yek divê mantiqî bi divê realîstîsk bi. Yanî tiştekî ne realîstîsk ebeden ji vê bi herêmê derkeve. Wek kek Ferhat got ew dixwazin wilo berî her tiştê nuha em hazir in va kerem kin. Kerem kin ku babo. Yanî wexta tu nikare xwe miletê xwe xwedî bike te çawa penabera xwedî bike. Yek divê însanekî got siyasetê bike dikare siyasetekê bike. Dikare bêje nû herêma me aram e okê heger dewletên navnetewî xwe bidin ber yanî cî heye ji ber ev xaka xaka Sûrî ji bo hemî Sûriyeyê dikare vî mantiqî bêje. Bes na be ka wela werin cem e û hew ne zêdetir yanî ev gotinek bi rastî ne siyaset tê de ye û ne zanebûnek di siyasetê tê de ye. Belê. Belê. Gelekî spas. Eger tiştekî din tune be ez derbazî xala xwe yê dinê dibin. Mijara sê ya. Na. Va diyar e tiştek tune. Ez ê vê carê îca ji birêz Îzedîn Findî bipirsim vî vî mijarî. Civîna nûnerên PYD û ENKS û Koalîsyona Sûriyê li Amerîka eva tiştekî tîne bîra meriva ku mîna di mesela Başûrê Kurdistan de ku Amerîka girt rêzdar Mesûd Berzanî û rehmetî Mam Celal Talebanî li Amerîka anî ba hev li wê wana li hev anî û anî ew ê çi ye? Li Başûrê Kurdistanê ewkekî çêkir ku ku anha em bi dilê me nebe jî anha em dibêjin perçekî welatê me qe nebe xwe xwe îdare dike nêvî be jî 50% be jî ya jî 55 be jî xwe xwe îdare dike. Îca îca wextê ku min vî xwend Min vî xwend ew hate bîra min yekser ew hate bîra min gelo Amerîka. Ew hewldanên ku li Rojavayê Kurdistanê bi çendîn caran wana anî ba hev û bi wan re xeber da ku bikaribe bi navê xwe de li hev weribin, li li çûn li li Hewlêrê peymanekî çêkirin, hatin Duhokê peymanekî çêkirin û dîsa jî nekarîn bi hev re bimeşînin. Îro heftekî berê li li Amerîka civînekî bi awayê ku çawa li li Qamîşlo çêkiribûn ya jî li Rojavayê Kurdistanê çêkiribûn civînekî wisa jî vay berpirsên wan birine û li Amerîka civînekî çêkirine. Tu çav ya şîrove dikî Birêz Îzedîn? Saet xweş e mamosta. Tu wek te got te gelekî tiştekî tewdîh kir inu di di pê di paş de çilo karîbûn inu îtîhad wetenî bigîn hev wî û Celal û û el partî û xîlafatê wa hel bikin başûr ew Amerîka wî çaxî ketî dê. Nefsa wê tecrübê niha tikrar dibe. Muarada Sûrî, muarada Sûrî ebeden ebeden PYD qebûl nake. Û xîlafatê wan îdeolojî hene û siyasî hene. Xîlaf neqeba du kutla de. Ê Kurdî yek jê û ê muarada. Muarada ku girêdayî ye bi Qeter ve û a ku girêdayî ye bi Tirkiya ve Ew ew hukmen qebûl nake PYD û hîwarê jî pê nake. Ew xwe di re'ya min de, di qenaetê min de nagên ti hela wê vegerin bê hel. Mustehîl e ku bigihîn hev her du teref. Ji ber li erdê negiyan hev. Li erdê her du partiyê kurdî li erdê ENKSê û TEV-DEMê li erdê negiyan hev. Zehmet e ku îro li Amerîka bikîn hev. Yanî wê feşelê bînin di re'ya min de. Belê. Birêz Ferhat, di vî mijarê de cenabê te çi dibêje? Tişkî ez nikarim lê zêde bikim wek mamosta Ezedîn got jê pê tune yê bes. Belê. Mamosta Elbaqî cenabê te di vî di vî mijarî de dikarî çi bêjî? Yanî sebeb çima ji ji wê derxistin bibin li wê civînekî çêbikin hema her sê jî li wê li ba hev bûn bes ene kese li wê nebû dikaribû ev mervekî du merfa Amerîkî ya bigirin ba xwe ji ene kesê biçin li wê bicivin û bê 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 mesref û bê ew. Na ene kese di nav wa de bû. Ene kese Brahim Bro. Na na ez zanim li wê bûye. Na na min got dikaribû wî civînê li Qamişlo jî bikira. Bê guman ne ev signalekê mezin dide yanî Amerîka tiştekî dema ku tevgerekê dike newlo ji ber xwe ve dike. Ew signalekê dide gelek de welatan bi taybet dide Tirkiye. Berî Tirkiye dixwaze rola Amerîkana li herêmê bilîze digel ku li welatek ji welatê NATOyê lê belê dibêje binek yanî ez karim vê opozisyonê hemî bigihînim hev. Çi ereb bin, çi kurd bin, çi PKK yanî eger em bê rêveberiya xweser bin, çi ENKS be, ez hemî karim bigihînim hev û ez karim bigihêm bikim hêzek qewîn û tund li hemberî rejîmê û li hemberî hemû welatên ku di hundirê Sûriya de nin. Yanî eger bi rastî jî Amerîka cedî bi seriyos bi di vê meseleyê de û va her sîka bigihîne hev, wê ne rola Îranê bimîne, wê ne rola Rûsya bimîne, wê ne rola Tirkiya jî bimîne. Wê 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 bibe du yanî du hêz, hêza opozisyon û hêza rejîmê. Wê çaxê wê rejîm qebûl bike ne bi kêfa xwe wê tiştekî gelekî yanî bêje okê baş em ê welatekî hevbeş çê bikin. Amerîka wek ku heval Ferhat berê ana tiştek xweşik got, got dixwa di gelek çekên giran derbasî Sûriya kirine. Di wexta ew plan cem heye demek planek stratejîk li pêşerojê li cem wî heye. Û ew dixwaze heger nakokiyek hek wek kak Findî got nakokiyek navbera rêveberiya xweser û opozisyona Sûrî ya em bêjin Erebê Sunne hebe kar wa bigihîne ev. Û ew bi xwe lê digere yanî rêveberiya xweser lava dike ku ew Erebê Sunna li hevdû werin. Yanî ev heye gelekî yanî hertim dibe ez em karim bi hev re kar bikin. Ew qabilî heye. Mesela ene kesê û rêveberiya xweser ez bawer im her du heger bi rengekî kurdayetî bifikirin hizir bikin karin bigên hev û karin ji bo Kurdî yani Kurdistanê Kurdistana Rojava ji bo herêmên Kurdî ji bo xelkê xwe yê Kurd karin karekî baş bikin. Amerîka heger dîsa ez dubare dikim heger cedî bi di vê meseleyê de wê karibe hersî hêzan bigihîne hev, wê karibe hêza qewîn, tund. Çê bike, wê çaxê ew rola Tirkî jî nema dimîne û hicetê wê jî nema dimînin û wê rejîm jî lawaz bibe, wê kari bibêje demek wexta hemî opozisyon in ez ê jî karibim em ê jî têkilê bi hev re bikin mesela ger destûrê be wala mesela çareserkirinek siyasî ji bo Sûriya be. Ew signala dide. Yani ev ev hebûna wan li Amerîka signalek mezin e ji bo hemû welata. Heta ji bo Rûsya jî. Rûsya îro ro teyît ana dibêje em ê estaneke nû çê bikin û em ê rejîmê bibin nav xwe de. Yanî bi mana ino opozisyon rola wê nemaye heger Tirkiye bi navê opozisyona Sûrî biştexile bi kerem bike bela kerem bike. Lê belê wê riyê jî ji ber wa jî digire ji ber Rûsya digire ino Amerîka kare hemî hêzên opozisyonê bide bin destê xwe ew yanî ew dibêje dibe planek min î dûvdirêj li Sûriye heye û ez ê bimînim. Wexta bimîne demek hemî opozisyon kare têxe bin destê xwe de. Belê. Belê. Em bibînin ka pêşerojê de dê dê ew kê wî sinyalê wî derkevin em jî bizanin ka li wê çi li hev kirine çi xeber dane û çi qasa li hev kirine em ê bibînin. Belê. Belê. Ev mijar jî em li dû xwe dihêlin em derbazê mijara xwe yê çara dibin. Mijara me yê çara jî serdana Serokkomarê Îranê bi wefdekî mezin bo Sûriyê bû. Tam demekî ku ku ji alîkî ve Ereb dixwazin Sûriyê ya jî Beşar bînin bixine nav encumena xwe. Ji alîkî ve ku Tirkiye dixwaze bi Beşar Esed re zaf nêzîk bibe, dixwaze problemên nav xwe ji wan ji ortê rakin û ji aliyê din ve jî Amerîka û Rojavayî siyaseta wan Çi ew derxist ortê ku di xwe dibêje serdana wan de ya xala wî ye ewil ku danûstandinên siyasî bihêzkirina danûstandinên siyasî ye ku di ewkê wan de xala ewilê ew e bi xwe dibêje Îbrahîm Reîsî bi xwe dibêje armanca me yekê jê ew e gelo quweta Îranê ya jî Îran dît ku quweta wan li wê kêm dibe Ji ber ku Ereb hatin ketin wê, Ereb niha dixwazin Sûriyê rejîmê bigirin ba xwe, ji xwe Amerîka jî wî dixwaze, li aliyê din Îsraîl wî dixwaze ku hêdî hêdî Îranê ji wê derxin, ji bo wî jî Îran hat wek serokkomarê xwe şande wê û li wê carek din bi Beşer Esed re bi gelek xala rûniştine bi heyetekî mezin, aborî ye û berevanî ye û nizanim hemî away. Li wê civînekî çêkirin û li wê her wiha li wê ew kes û kesên ji Îranê ya ji Îran li wê wana daniye wê çûn seredana wan jî kirin, hê seredana hêzê xwe, quwetê xwe di nav Sûriyê de jî kirin û paşê ji wê derketin. Ez nizanim, ez dixwazim bipirsim Birêz Ferhat Tu li ser vî seredana Serokkomarê Îranê bo Beşer Esed çi dibêjî? Sebeb çi ye ku hema di nav van ewqasa danûst ji xwe li li astane hev didîtin her sê alî her çar alî li wê diaxifiyana ya jî biryara digirtin ji wê derdiketin lê ew jî têr nekir Çi ye Serokkomarê Îranê hat Beşer dît bi heyetekî mezin û paşê jî derket çû. Belê. Belê, belê, belê. Ev serdaneya di vê tewqîta hanê de ne bela sebeb e. Xweşik hatî xwendin û xweşik jê re hatî xetitandin. Piştî ku ev dewletê Ereba ku wilo xwe nêzîkî rejîmê kirin, nîzama Sûrî û Tirkî jî ku ez mistehed im û ez bîekê bi Sûriyê bînim. Li vê de reîsê Îranê û ev wufûdê pê re ez dibêjim belkî li dor hema nizanim ê riyan û ê înşaatan û ê îtîsalatan û ê dîfaa eskerî û leşkerî û ti wefd û ti lîcan û ti muesese li Îranê nehiştin ku xwe nanîn. Hatine dawa îstihqaqatê xwe dikin. Dawa hewqas sal ev nîzamaya sekinandin li ser kursiyê wî sebitandin û nehiştin bikevê û hewqas pere danê û tev jî belkî tê bîra we berî salkê dua dîse heta qerdin dij Îranê xwestin. Îranê got me da te heta tu vê besiya bû. Ji di vê de wexta ku. Ev nêzîkbûn û em bêjin belkî çareserkirinek jî çêbibe, helek çêbibe, berî ku Tirkî dakeve vî warî, berî dewletê Ereba dawa îmtiyazatna bikin, Îranî daketin sahê û ez bêjim mutefiq in ew nîzamê Sûrî dibinî re bevdûr e. No ka wer berî wan bigê vê de ji bo talî ez îhrac jî nebim û li vê de îca yê destê xwe deyên ser hemû tiştî, tiştê ana min bihîst got 5000 hektar ji erda zîraî ana teslîmî li gor van îtîfaqiyatê ku do perçikibûne wê teslîmî Îranê bibin. 5000 hektar ne hindik e ka Mentiqa Şerq el Furat giş ne di bin destî wî de yî. Ku 5000 hektar ji erda zîraî ji a Sûrî da Îranê ka çî Sûrî ma. Nîvê Şamê bi temlîk bûye ê Îraniya. Mîlîşyatê Îranî ji ji metarê Qamişlo heta mentiqa Dêrê û heta mentiqa nêzîkî sahil dagirtîne. Îranî reîsê Îranê hat li vê de îja dawa heqê xwe kir. Got heqekî meşrû ye ji min re. Divê ez vî beledî ava bikim, ez îmtiyazatê me hebin. Dorê jêr gotî tu lawkê me yî mudelel e. Îran ba el eb ruhî ji Beşar marûf ve ya. Ke nîzamek taifî yanî. Belê. Û xwest bi vî şiklî yanî rê jî ji ber van dewletê di bigire ê ku bixwaze piştî vê gunê yanî ku nêzîkî hevdû bûn Sûrî û ev dewletê dê ekîd wê tebadil ziyarat yanî wê serdanê hevdû bikin wê li lîcan dakevin meselê wê wezarat wezîr dakevênê wê wê dawa ê her yek wê mesleha xwe ger berjewendiyê xwe bi cî bîne. Ez ê jim Îran xwest Muttefeqe taban bi nîzamê re nûrê ji ber tev da bigire û dakeve îtîsalat be, emar be, rê be, muesesa eskerî be, sarûxa bi hevdûr çêkin, qemer sînaiya bi hevdûr çêkin. Ji bo dawa yanî divê Sûrî jî bibe wek dibêjin muhafezat ji ê Îranê û fe'liyen jî wilo ye xwe Serokê nîzama Sûrî ne li ber tiştekî yê, ew dikare bêje li ber tiştekî nemayê. Hemû tişt ket destê Îranê û ji bi şikil eqel yanî bi rengekî kêmtir jî êdimayî destê Rûs de yê. Belê, gelekî spas. Birêz Îzedîn zî pirsekî di vî mijarî de pirsekî awakî din. Gelo tu dibêjî ku ev hevdîtinên ku di nav ewkê de çêbû Îran li xwe guman kir ku ciyê wî li Sûriyê teng dibe wek serî ewkê jî destpêkê de jî me got ku Ereb anha dest pê kirin ketine wê ji xwe dewletên Amerîka û ê dina li wê li dij Îranê bûn. Anha Tirkiye jî carna li dij ew dike lê jê nayê lê ew jî li hev nînin bi awakî li hev nînin. Hêdî hêdî ewa gumanekî kirin ku ev ew qasa sal e ku xizmet kirin ji bo rejîma Sûriyê û anha jî cî li wan teng bûye, ji bo wî jî hatin wisa awirekî dane Beşer Esed û vegeriyan. Ez ê li ser nîzama Îranî. Îranî eleqatê wê bi nîzam rejîma Sûrî re eleqatê wê stratejî kevn. Û heta di herba Sûrî de alî wê alî rejîmê kirin emeliyen yanî daketin şer kirin mintiqa Helebê û gelek ciya. Îtîfaqî neqeba wan û Îran de heye îro îro piştî vê rûniştina Cem'a El Erebiyê û nêzîkbûna Ereba û nêzîkbûna rejîm Sûrî û piştî rûniştina Îran û Siûdiyê bi biryasxînê û eleqatê Îran û Tirkî û Rûsî bi hev re nêzîk dibe. Ana îro wextê ku Îran daket bi qawet daket gelek ez nebore min û dibê rayî daîf daket û daîf dibe. Stratîciya xwe zêdetir kir, îtîfaqiya xwe zêde kir, quweta xwe zêde kir kir di Sûrî de û xasten dijî Rojavayê. Çî tebîî em zanin ino xîlafatê Amerîkî û Amerîkî û Îranî heye û ê Sûrî û Îranî heye. Îro Amerîka. Di erda Sûrî de ye, di erda Rojava de ye bê muwafeqa rejîma Sûrî. Îro wicûda Amerîka û Tehaluf Duwelî di Rojava de wicûda wê ne şer'î ye, wê derkeve û heger îro dernekeve wê derkeve nêzîk wê derkeve. Ev tiştê ku îro çêdibe di Sûrî de û ev rûniştinê çêdibe em ê dijî derketina Amerîka di erda Rojava de. Gelek spas. Mamosta Elbaqî ez ê bi awakî din hema ji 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 axaftina birêz Îzzedîn gotina wî yê dawiyê ku mafê Amerîka tune li li Sûriyê bimîne, gelo mafê Îranê ya jî ê Rûsya heye ku li Sûriyê bimîne? Ji wê jî ji wê jî ji wê jî ez ê pirsê û ê Tirkiyê jî helbet ez ê bipirsim ka di vî ewkî de gelo Îran ditirse ku ew tiştê ku digot çi dibêjin hîlala hîlala şiiya têk biçe e têk biçe ji wî tirsiya û ji bo wî jî çimkî van hevdîtina dibîne û van bûyerên dawiyê dibîne ji bo wî got hat ba Beşer hem awirekî dayê hem guhê wî kişand û car din jî hinekî ew kal peymana ji ba xwe girt û derket çû. Belê ev hemî bi gelemperî bi rastî ez ji gotina kek Ezeddîn hinkî wilo ciz bûm. Lê belê ez ê bersiva wî jî bidim. Amerîka dema ku derbasî welatekî bibe ew dewlet yanî xasen dewletek wek Sûrî ji herifiyê yanî piştî şoreşa Sûrî 2011 herifiyê nema kes xwediyê wê heye yanî îro re Amerîka wê bêje Beşar Esed jî derbas bibe. Ew derbas dibe û ne li Beşar Esed û ne li Rûsya ne li Îranê tevî napirse û dema ku wê derkeve bi kêfa xwe derkeve. Kes nikare wî derxe. Yani gerek yek wilo realîstîsk be. Nigê wî li ser erdê be yanî ne wilo ji ber xwe be wek ku tiştekî dilxwaziyek e. Hema ku Amerîka derket yanî wê pêşeroja Kurda çi be gelekî xerab be. Lê belê hatina Serokê Îranê wek kek Feracî got û gelek bi xwe re anîn, gelek wezîr û bi wezîrê berevaniyê, wezîrê înşaata ew ne ji ber xwe ve ye, ji ber ew dibînî tevgerek çêdibe, wek min got dewletên erebî ji ber xwe hereketê nake, tevgerê nake. Ille gune Amerîka wê dehfîne ji bo tiştekî. Wexta ew tevgera erebî çêbû û xwestin Beşar Esed vegerîn komeza erebî, ev Îran wilo dît ku royê wê belkî zeîf bibe. Na ez ê herim, weko te jî kerem kir ez ê guhê Beşar bigirim ji ber zilamê me ye û em ê gelek tişta pêk bînin. Yanî li vir min neh xal nivîsandinin Îran çi ji Sûrî dixwaze. Yek jê ana gotiye em ê em ê febrîkê mezin çêkin, em ê sîlahe çêkin heta dirûna we Ferhat tiştek anî got ziman heta dirûna ew Sûrî yanî rejîma Sûrî û rejîma Îranê wê dirûna jî bi hev re çêkin. Yanî ew plan heye. Plana duwa gelek peyman hatin emzekirin di vê hatinê de. Ti tiştê ku li Sûrî çê bibe wê behra Îranê tê de be. Yanî Ereb îro ro çi bikin ji rejîmê û Beşar el-Esed bibin nav xwe de tiştekî wa nema dimîne li ser erdê. Hemî firotine wek ku dibêjin bi rengekî xêr îndirekt firotine Îranê. Îran ji xeyrî dibêje em ê leşkerê Sûrî em ê ji nivre ava bikin, em ê ji nivre wê bi tund bikin, em ê ji nivre wê bi fêrî şer bikin. Yanî ev hemî planê wan in. Dibêje em ew bi zimanê şer şer em nema bikartînin, em ê bi zimanekî diplomasî herin vê meselê ji ber îro welatên Ereba wê derbasî Sûriye bibin. Û ew li vê dinerin dibê heger welatê Ereba derbasî Sûriye bûn an Sûriye balê xwe birin demek çareserkirinek çêdibe. Dema çareserkirinek çêdibe wê çaxê wê învîstêring wê avakirina Sûriye çêbibe. Ji ana vê plan ji xwe re danînin heger kesekî Sûriye ava bike piştî çareserkirinê wê Îran be. Ew wilo texmîn dikin, vay me planê xwe danî, va me peymanê xwe danî, em ê yê xwediyê wa perê mezin yê ku îro roheke têkeve Sûriyê de û bê avakirin, gerek ew pere ji Îranê re bin. Îran tişkî dibêje, dibêje Beşar el-Esed, dibêje heger hat û te qebûl kir bi şertê Ereba re, îro ev Pentagon ya ku em çêdikin bi hev re, ev narkotîka, divê perê wa li me vegerin. Yanî îro wexta tu sekinand, wek berê ane manî ziman, Derhatinên wê salê di 10 milyar dolar e. Heger Ereb xwe bidin ber vê pera û bidin me, xem nake. Em ê vê meselê bisekînin rawestînin. Yanî ev ev jî dihatin dihatina wî de ev hatibû gotin. Wek min got yanî ew dibêje em ê Sûriyê hemikî biparêzin li hemî herêmê wek kek Ferhat got îro ro Îran li hemî herêmê ye. Li hemî herêmê dikarin bêj ji Qamişlo heta Şamê li hemî ciya heye. Û çi dike xelkên Sûrî bi pera dikirin. Yanî xortekî bê kar bê çi tê wer kaze bihê sed dolarê bidim te ji te çekê hanekî tu bû zilamê min. Heta sed dolarê dijî dibe bê tu bû şîe dibe yek feqîr e nan bi destê wî dakeve dibe şîe jî û dibe çekdarê wa. Mesela kek Ezeddîn û tedewê li Kurda were na na be dilê xwe têx cî de. Îro rêvebiriya xweser wek em bêjin heger rêvebiriya xweser ya ya Qendîlê ya ku ew serpereştiya wê dike û rejîma Îranê gelekî dost in. Yanî Îranê ku li Sûrî bimîne yanî li gor li gor kêfa rêvebiriya xweser e yanî ne dijî wê ye. Û ti carê Îran şerê Amerîka nake li Sûrî ku bo derkeve. Yanî vê dilê xwe têx cî de ji ber nikaribe Îran yanî Îranî nikaribe bi Amerîkana re û nikare vê dozê jî bike. Yanî heta îro ro Beşar el Esed here nav dewletên navnetewî doza bêje min Amerîka nexwestiye û hatiye ketiye welatê min de nikare vê bêje. Û kes ba wî nake û bi ser jî nakeve. Ji ber vê hewî divê yek gelekî nigê wî li erdê be ne bi wek ku bê xewna ji xwe re bibîne ne wela wê Amerîka derkeve û tadil Kurda na na yanî hebûna Îranê li Sûrî bimîne û nemîne yanî mesela Kurdî mesela ji ber em xwediyê erd in. Yanî em xwediyê herêma Rojava nin. Em xelkê Qamişlo û xwediyê Kobanê û xelkê Efrînê ne. Yanî yek yek Kurd li kîja herêmê bimîne xwedî heq û heqê pêk bê. Yanî ro planek hebû doh me kek Mîrza yekî Misrî got nav da axaftinên Ereba di çê dibe dibêje divê rejîma Sûrî heqê Kurda jî bide wa. Dibê heta wek hikmekî anatomî yanî yanî ne kêmî hikmê ku îro ro li Kurdistana Başûr çêdibe divê wilo bide Kurdên Sûriya jî. Dibê ev jî tê gengeşekirin di nav Ereba de. Demek afaqin henin yanî tiştin henin asoyên henin ku karibe rojekê ji roja çareser bikirine çêbibe mafê Kurdan misewger bibe. Belê. Lê mamoste Elbaqî tiştekî li vir li gor têbinîkî li ser axaftina te cenabê te ku Îran xwe nêzîkê Kurdan nake ya jî Kurd li wê serbixwe bin jî belkî mudaxile nake ew ez bawer dikim dê dê ewk nebe çimkî Îran dewletekî dagirker e li hemî şûnî wextê berjewendiyekî Kurda dertê pêşî her çar dewletên dagirker û Îran jî taybet pê re li dij wî helwest digire. Sibê roj ku ku mesela Kurdî li li Sûriyê bêjin ewkekî guherînekî tê de çê bibe misoger im ku ku dewleta Îranê dê li dij derkeve. Îran bela dij derkeve. Îro ro hege çareserkirinek siyasî li Sûriya çêbû heqê hemî pêkhatiyên Sûrî pêk were û heqê me pêk were. Vê çaxê yanî ne ji ne ji mafê Îranê ye ku derbasî vê vî heqî bibe yanî. Ya do miletê me heye û heqê xwe bistîne. Îran bixwaze nexwaze, Tirkiye bixwaze nexwaze, Iraq bixwaze nexwaze ew hur in, ew azad in. Lê belê heqek heye. Bes mebesta min jê çi bû? Mebesta min jê çi bû? Îro ro hêzên eskerî yê Îranî ku henin têkiliyê bi bi Hesedê dikin, bi hêzên demokratiyê Sûrî dikin, ew têkilî heye. Belê ew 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 şarezayiya Îranê heye, Îran dikare wî bike û dike jî, dike jî li başûrê Kurdistanê nake, vel wê jî dike. Dike yanî bes nikare. Ew şarezayî heye, dikare biçe Libnanê jî bike, dikare biçe Siûdiyê jî bike, dikare li Tirkiyê jî bike, dikare li Ewropa jî. Ma mahê teze li li Skandinavya par deh mervê wan hatine girtin. Rast e ev xebera te yê dewleteke wê ji xwe re bi istixbaratê xwe wê wê karê xerab bike li dijî ew nav dikevana dijminê wê. Yani îro ro heger ji destê wê bihatene wê Kurdistana Başûr biherifandana bela bike kerem bike. Belê dewleteke li dewletek terorîst e yanî. Bêguman dewletek terorîst kare gelek tadê li miletên dî bike. Wek îro li miletê xwe dike, li miletê xwe Îranê xwe dikuje. Ne Kurd û Belûşa tenê dikuje, Îranê xwe jî dikuje ku dijî doza mafê azadiyê dike. Bêguman yanî. Belê. Birêz Îzedîn tiştek ku tu bêjî heye di vî warî de? Ez ê ew xwe Ji ber ku mamoste Elbaqî hinek tişta got li ser axaftinê te ji bo Xem nîne qebûl dikim. Belê. Ez qebûl dikim raya her insanê muqabil xwe welakin em jî raya me heye em raya xwe dibêjin. Raya xwe ferz nakin ser kesekî ebeden. Wek mamosta Mêrza got, mumkin em Îran biecbîn em neecbîn, Îran dewrak mezin dîzê di mintiqê de. Îran quwetek e di mintiqa me Şerq el Ewsat de û di Iraqê de qawet e û helîfê wê Kurd hene. Ne bes Ereb tenê Kurd jî hene di başûr de û quweta wê di Sûrî de heye, quweta wê Libnan de heye, di hemû deverê em nikarin em bêjin inû em istihtarê bi Îran bikin û dostê nîzama rejîma Sûrî bû yanî. Ew qewet ew Rûs pê re bû, muareta Sûrî 127 dewlet pê re bûn. Ew nîzama Sûrî du dewlet pê re bûn. Wa dewleta man. Yani man û qawettir bûn îro. Yani niha ez re'yê axir dibêje wê nema Îran, Îran xurttir dibî di Sûrî de. Welakin em jî ke Kurd em zanibin ciyê me li ku ye di Rojava de. Mesleha miletê Kurd û mesleha Sûrî em deynin ber çavê xwe û em xweş dibînin heta xeyratê Sûrî hemû tê dizîn û derdikevê derve û nefta Sûrî û xeyratê Sûrî ew a hemû miletê Sûrî ye xeyratê wê. Ji ber Sûrî miletê Kurd bi yekbûna Sûrî re ne û em ne bi teqsîmê re ne em hemû. Îro îdarak zatî ku çêbibe wek te got gavkade hiqûqine Kurda bê danîn em û miletê Sûrî hemû birê hev in û xeyratê me ê hev. Û bi nîhayê wê Amerîkî derkeve û miletê Sûriyê bimîne û û wê Kurd û Ereb û Felah wê heme bira bin wek ku berê em dieyşîn di erda Sûrî de bi hiqûqekî Kurdî hebe, îdarak zatî ji Kurda hebe. Saet xweş. Belê gelekî spas. Mamoste Ferhat tu yê tiştekî bêjî ya ez derbas dibim? Belê ev gotina Romanî goxta çareserkirinek ji pirsgirêka Sûrî re çêbibe û her alîk terefek yanî bigê mafê xwe bi cî wê ême Kurda jî em ê bigên mafê xwe. Nolo ye. Lê hema li vê de ana Amerîkî dextekê didin Kurda her du teref Meclis Wetanî û PYD nû hevdû rûnên bibin yek heta win nebin yek ti ew wezna hanê ji gotina we re qîmet nake yani divê weznek hebe divê giranbûnek ji ji temsîla we hebe ji di mubahesatê pêşerojê de ku hûn karibin bigên mafekî xwe. Ez dibêjim heta ku ev etrafê me yê Kurdî ku li hevdû nekin û nebin yek em nagên ti mafî û eger bigên mafekî jî wê mafekî pîsik bi ne berçav be. Belê, gelekî spas. Em ji vî. Gotinekê ez xwazim bêjim di vê holê de Kek Mîrza. Ji kerema te re. Kerem kerem ke. Bêguman silav û rêz bo hemû kesê temaşevan. Du mijarê me hene ji bo wî ez hinekî lez. Belê belê bes gotineke. Belkî tê bîra te berî hefteyekê du hefteya Siûdiyê tiştekî balkêş got. Got ti çareserkirin li Sûriya çê nebe çê nabe heger Îran tê de bimîne û em qebûl nakin Îran di Sûriyê de bimîne. Demek yani ev mesela Sûriya yani dîmena wê gelekî girêdkûtkî gelekî mueqed e komplîsert e. Yani zû zû nikare yani berhev wilo derkeve. A di dua peymana di navbera Îran û Siûdiyê dema got çêbû xalek jê inu tê yani Siûdiyê gerek ji Yemen derkeve li hemberî got Îran ji Sûriye derkeve. Yani ev jî heye. Bes xuyayê her du jî derewa li hev dikin. Ne Siûdiye ji Yemen derdikeve û ne Îran ji Sûriye derdikeve. Min dixwest ez ê bêjim. Belê bi kêfa xwe jê dernayên. Na. Ji eger hinek din wana derxin em ê bibînin ka çawa dibe. Belê. Zehmet. Vî xa belê em vî xala xwe jî li vir diqedînin. Em derbazê xala xwe pênca dibin. Mezlûm Ebdî çend roj berê ya jî çend ewkek berê serdana Îmaratê kir. Helbet wek berpirsekî wek xweyî erkekî dikare li hemî derê dinyayê seredan jî bike û ew jî bike hêvî dikim ku seredanê wî zêde bibin û her wiha di nav berjewendiyê daxwazên kurdî kurdayetî de be. Lê piştî wî me tiştekî nebihîst ka ev serdana çi bû, ji bo çi bû, çi tê de hebû ya hema wisa serdanekî. Silav bû. Birêz Ferhat di vî warî de ew kê te heye eger melumatê cenabê te hebe Ev serdana ku Mezlûm Ebdî pê re bû ku çû Îmarat di navbêna erê û na de û navbêna rast û derew de hinka inkar kir ku na çê nebûye û hinka ku çê bûye û gelek cerîda sehîfa yanî rahiştê bicî kirin û ev ziyareya ege ege bi ra tişkî wilo hebe got ti ştekî xuyanê tune yî dibêjin û Mezlûm Ebdî çûyê û bi bi îtîbar û dewra Îmarat ew tesîra yê bandora yê li ser nîzamê Sûrî li ser rejîma Sûrî gelekê û ew destpêkê de yani derî vekir ji Sûrî re û ziyaratê mutebadil û konsulat bin bê sefarat bin bê çi bû dewlet dikaribe ku tu yani wek wastakê û tu tesîrê tu dextekê li vê rejîma Sûrî bike ku dakeve eqel wek kêmanî dakeve mufawedata me re. Ji ber ku hûn zan pê ev qas sal ku mufewedat bevdû rûdinê ne mufewedat in, rûniştin in, civîn in di navbêna Qesed de û di navbêna û îdara zatî û navbêna rejîma Sûrî de çê dibin civîn û navbêna istixbarata de lê nîzam tiştekî naxe dest wan. Tim ba li ser a xwe yê mêrik ti tenazulata nake. Ji ber wilo Çûn Îmarat got ka belkî tu hûn dextekê ji me li vê nizama Sûrî bikin, ji ber ku nerî ku ev teqaruba hanê, ev nêzîkbûna ku li orta rejîma Sûrî û van dewletê Ereba de û ê Îqlîmî de û Tirkî û wana çêbû, nema yanî mewqif muteferric em dibêjin, nevê yanî îcaze tişt di destê min nema, divê îcazbaz herim bi alî nîzamê de. Qendî li vê de dext li Meslûm Ebdê kir, Got ka çareserîkê helekê bi nîzama Sûrî bibî bi çi terîqê bi, bi çi wesîlê bi. Yanî bi tu tenazulê bike, tu dakeve, tu îstihqaqatê xwe kêm bike, giş li cem Qendîlê nexeme. Ji ber ku sibe ku ev etrafana di tetbîek di navbêna Tirkî û Sûrî çêbû wê rê ji ber Qesed ji ber hese ji ber îdara zatî wê giş bê girtin û ku felen tetbîek wilo felî çêbû alîkarî ku têkeliyê bi van her du dewleta de ji berê de ji berê de dijminê Kurda ku digên hevdu rehm û şefeqet tune yê hedefa wan giş armanca wan Kurd tune bibin. Nîzama Tirkî dixwaze ku ew û rejîma Sûrî destê xwe hevdû kin, hedef çî bes qedayê li ser ne Hizb el-Ummal li Kurdistanê, ew xwe li mu'len Hizb el-Ummal li Kurdistanê û qeda li ser bibe, lê bil muhasselê bi dawî bi giştî çi mêrkê Kurd serê xwe, zilamê Kurd serê xwe rake, divê divê wî bişkînin, divê wî tune bikin, divê dengê wî bigirin, wî bifetisînin. Ê Mezlûm Ebdê tirê li pêşiyê neman. Mezlûm Ebdê ne ne bi axa xwe dike teban hene meelmî wî hene ji qindîlê telîma cêr tên. Ji ber wilo bazda bi alî îmarat de ino wek dibêjin bi erebî leelle we esa belkî îja bi wan re rûnên têkevin mufawedatna bi çi şiklî bi got xwe ji vê mezeqê xilas kir. Lano zanin pê ketine wilo deverek teng. Belê. Belê gelek spas. Birêz Îzedîn ez heman pirsê ji cenabê te bipirsim. Elbet Mezlûm Ebdî berpirsekî me got ê wê herêmê ye. Wextê ku bûyerekî dibe dikarin biçin li ser wan bûyera bi ew kesên aliyên ku li wê ne bi hemiya re jî hevdîtina bikin û ez dibêjim serdanekî wisa jî bo Îmaratê hatiye kirin ya jî dibêjin hatiye kirin. Eger hatibe kirin helbet dikare bibe sebebê wî ku ev yekîtiya ya jî ev ke ereba ku dixwazin Beşar Esed carekî din rejîmê bixin nav ewkî erebî ku bixine wê di di wez'ê Kurda li wê çawa be rewşa Kurda çawa be ji ber ku Îmarat jî hinekî li dijî Îranê ye û li dijî vî ewkî xwe wisa nîşan dike ya jî dibe ku çûbe serdanekî wê kiribe. û ji wê hinekî melûmata girtibe ya jî melûmat dabe. Belkî ji bo karekî wisa jî çûbe. Em nizanin cenabê te çi dibêje? Daimen mamosta Mîrza got dext gelekî li îdara zatî dibe wextê ku Tirkî gelek dext kir îdara zatî hîwar vekir bi Rûsa re wextê xwe şand Mosko. Belê. Û şand bi dubatê Rûsî re rûniştin. Îdara zatî daimen dişxulê bi tîcahekî ku karibê helekê silmî çê bike ji Kurda re bi rejîma Sûrî re. Dişxulê bi tîcahê. Ev heye îhtîmal yanî îhtîmal e nû heger çûbe Îmarat, Îmarat dewletek qewî ne tesîra wê heye û karê bilîzê dorak baş bi qediya Kurdî re û îhtîmal e ji bo karibê xwe nêzîkî rejîma Sûrî bike. Îdara zatî daîmen dixwaze dixwaze xwe nêzîk bike û mişkela xwe hel bike. Û ewel û talî wê hel bibe li Şamê. Û saet xweş. Belê. Mamoste Elbaqî birêz Îzzeddîn divê ev mesele dê li Şamê hel bibe. Belê. Ez bawer nakim bes li Şamê be. Ev mesele heta dewletên wek Amerîka û wek Rûsya, wek Fransa, wek Yekîtiya Ewropa heta ew bi awakî erê nekin tu meselekî hel nabe. Ez wisa bawer dikim. Yani mesela Kurdî hemî wisa ne. Ê Bakur jî wisa ne, ê dinê jî wisa ne. Ê Başûr jî wisa ne. Mesela referandumê ji ber ku Îngilîz û ew ki li dij derketin referandum wisa ma. Werhasil em werin mesela xwe em birêz Mezlûm Ebdî seredana Îmaratê kiriye û di demekî nazik de semere kiriye ku ku girêdayî bi dewletê Ereba va heye û dewletê Ereba li çiye li Sûriyê ne bi Beşar re din distînin û her wiha bibê nebê mesela Rojavayê Kurdistanê jî tê de ye. Bi giştî Sûriye wisa hesab dikin. Dibe ku ji bo wî be ya jî tiştekî din be. Belkî Amerîka jê re gotibe here vana bibîne. Dikare tiştê wisa bibe? Belê ez ê bersivê bidim bes berî wê kek Şêrzad Mam Sanî silav û rê ji bo wî henin Kurdê me yî cihû ye. Ser çavan nas dikim belê. Dixwaze beşdarî vê programê bibe gotinek wî jî hebe em nikarin zaten wî derbasî programê bikin ana be soz kek Şêrzad programa bê heger tu bixwaz û tu vala be tu bi mêvanê me li gel mêvanekî dîtir. Wê çaxê dikare bi serbestiyê me dîsa eynî wê mijar nêzîkî va mijara be û dikare Belê em her du jî em her du jî birêz Şêrzad baş nas dikin. Em zanin Kurdekî hêja ye, Kurdekî cihiyekî me hêja ye, welatperwerekî hêja ye. Em kêfxweş dibin ku em wî bixin mêvanê xwe. Bêguman. Ez benî derbarê çûna kek Mezlûm Ebdê ji bo Îmarat îro min raporta xwend dibêje ev çûn ne nû ye, ev çûn heta berî lêxistina wî li Silêmaniyê bû. Yani be yani berî go Türk lêxin li Silêmaniyê xin li wê balafirgeha Silêmaniyê xin ew wê demê ew û Bafil Talibanî çûbûn Îmarat. Ji wê demê ew hereket heye yani ew bi xwe rêvebiriya xweser ti bivê nevê em jê razî jê nerazî îro hêzek e. Îro hêzeke zêdî 30 prosentî ji xaka Sûriya di bin destê wê de ye. Em bivên nevên ji 80 heta 100,000 leşkerê wê henin. Yanî hêzek qewî ne. Çi çêbibe li Sûrî bê wê nayê qedandin. Yanî nikarin bêjin wela rêveberiya xweser tune an jî Qesed tune Hesed tune û divê em çareserkirinekê bikin. Ew yanî beşek giring e îro ro tu bivê nevê li herêmê. Îja rêveberiya xweser eger siyasetmedarê wê xweşik difikirên îro ro tevgera erebî xwe dilivîne. Yek kar di riya ereba de yanî heger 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 rêveberiya xweser heqê Kurda ew dixe ber çavê xwe ji ber ew dibêje yanî heta kare here bêje Îmarat bêje em em herêmek in em Kurd û Ereb û Fileh bi hev re xwedî dibin û bi taybet kek Mîrza belkî tu wê nizanibe di herêma me ya Kurdî de û bi taybet li va bênkî bajarê xwarê. Gelek eşîrê Ereba henin yê ku girêdayînin bi Siûdiye û Îmarat ve. Ew eşîr girêdayîn û perê xwe ji wir distînin. Dikare yanî Mezlûm Ebdê kare her bêje Îmarata ew eşîrên Ereba yê girêdayî bi Siûdiye û Ereb em ê wan biparêzin. Hûn jî me biparêzin û bêjin rejîma Sûrî bela çareserkirinekê çêbike yanî bike wek dewletek nemerkezî her herêmek karibe îdara xwe bike lê belê biryara dawî wê li Şamê be. Yanî karin vê sîstemê jî bixuliqînin. Yê me dibêjim ne bes Qendîl ji kek Mezlûm xwestiye ew îro ro Bafil dixwaze rolekê bilîze tu bivê nevê û karibe tiştekî meselen qezenc bike di siyasetê de jêr bibe resîdek siyasî min wela va Bafil heqekî Kurdên Rojava mesela pêk anî. Yanî karin pê wek siyasetekê çê dibe. Wek me got serdan berî ana bû ne ana bû tiştek heye balkêş Îmarat nefî dike vê dibêje nehatine cem me. Gelek tiştin hene di siyasetê de nayê gotin, bi rastî jî nayê gotin. Îro re gelek serdanên nehênî, sirrî çê dibin nav dewleta de, dibêjin nebêj, e'lan nek, ragihandinê nek, ji ber ev mesele hege bê ragihandin te'detê. Yanî îro Îmarat kare Tirkiye te'dê li Îmarat bike dema ku wî Îmarat wek mirovekî wek Mezlûm Ebdê pêşwazî kiriye. Yanî kare Tirkiye bêje tu çi dike? Ez qebûl nakim, ev yekî teror e, hûn dibin cem xwe. Yanî ev ev siyaset e. Lê belê Rêveberiya Xweser ez barim ev wa ev mesele geş kir an jî eşkere kir. Wek tiştekî bêje, wek tiştekî bêje ez jî va em hezim hemim û dewlet jî pêşwaziya min dike, ez jî ne kêmî Nêçîrvan Barzanî mim, ez diro welata û serokê dinyayê min pêşwazî dikin. Yani ev ev mentalîtêt li cem wa heye, li cem Na ez ez bawer dikim bi xasê ku tê bîra min destpêka meha Nîsanê bû ya jî dawiya Adarê bû ku di medya Kurdî de di gelek ciya de hate nivîsandin ku Mezlûm Ebdî û Bavil Talebanî bi hev re serdana Îmaratê kirine. Ewa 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 tê bîra min. Belê. Lê eva tiştekî nû bû ji bo wî me got em li ser wî biaxivin. Belê. Bêguman, bêguman. Belê. Kak Şêrzad silava ji mer çînî dibê gelek tiştên li pişt tawlê an jî di bin erdê û neyînî cem me henin derbarî vê mijarê. Min karî bigotane lê serkeftinê ji we dixwazim. Em em ê vî mijarî di di ewkê bernama dinê de carek din çalak bikin bînne rojevê bira Şêrzad jî beşdar be. Aynî temamen ewro. Baş e gelek spas. Em tên dawiya ewkê xwe mijara xwe yê dawiyê helbet hilbijartinên Tirkiyê û bandora wî bi giştî li ser Sûriyê û taybetî li ser Herêma Kurdistanê ya ji Rojavayê Kurdistanê dê hebe çi bibe çi qasa bibe ez dixwazim ji mêvanê xwe helbet di wî warî de hinek ewkê min hene lê ez dixwazim pêşî ji mêvanê xwe bipirsim ema yekser ji birêz Ferhat bipirsim ka bandora wî hilbijartinê Erdogan bimîne ya jî nemîne Kiliçdaroglû were ya jî neyê em her du her du aliya jî em bikaribin şîrove bikin wextê me jî nêzîkî çiqasa 20 deqê me heye belê. Têra me dikol. Kerem bik Ferhat. Hûn tev dizanin pê wexta ku Erdogan sulta îstîlam kir derket elanek got wilo Şixalî got got sifir meşakil. Ji sifir meşakil bûn çewalek meşakil. Yanî ji ji pirsgirêkekê bû bênderek pirsgirêk li Tirkiyê ji alî aborî de, ji alî ku perê wê şikestin, ji alî meşakilê yê çêbûn, ji alî ev teşqelê wê bi cîranê wê re, bi Yonan re, tedexulayê Sûrî de. Tehlak mezin Erdogan giyand Tirkiyê. Ji ber wilo teybetek ji wê ji vê ji van întîxabata re hebe, ji van hilbijartinan. Ê mureşehê wek dibêjin tawla sudasî ev hesabê ku muttefiq in, mureşehê xwe qedimandine ino Kulîcdaroglû yê. Kulîcdaroglû dibêje ino ez ê Xwedê giravî ku ez derkevim ez ê bi çavekî li pirsgirêka Kurdî binarim û belkî yanî helekê bikin. Lê ne rast e. Ji ber ku dewletek îstixbaratî yê wek çilo Pentagon dixetitîne ji Amerîka re ê îstixbaratê Tirkî jê dixetitînin. Ji Turgut Ozal û ji Kemal Ataturk û ji ê dê û ji Demirel û heta tê bigê Erdogan hewqas reîs hatin ka çi kirin ji alî ji bo pirsgirêka Kurd li Tirkiyeyê tiştek nekirine. Ji ber wilo em dibêjin dengê Kurda ana wê dengekî gelekî bandorayê mezin hebe li ser van întîxabatan. Her yek dixwaze van denga bi alî xwe dibîne. Tiştê ku şaştiya ana Gulîcdar ketiyê dibêje ez ez ne Sunnî me. Dibêje ez Elewî me ew vî şiklî Şîî me û û li wê de yanî sîraek eqaidî heye di navbêna Sunne û Şîa de li Tirkiyê. Mumkin e eveya tesîrê hebe û dengê Erdogan bêtir bibin. Heke Erdogan bi ser ket wê pirsgirêk mestir bibe. Ji ber ku Erdogan bi çavekî sor li li Kurdistana Rojava dinere û Gulo jî li Kurdistana li Başûrê Kurdistanê dinere. Yanî wê wê kuştinê bêtir bike, wê tedexulata bêtir bike, wê demografiyetê biguhere bêtir. Tiştek ji tişkî wek dibêje bi tirkî dibê yewaş yewaştir heye. Hege em tim em kurd dilê me paqij e û em dibêjin ka em xwe bi weûdê alemê digirin. Yanî ew ti peymanê resmî hîna heta ana kurdê me bi ti etrafa girê nedane. Yanî ez ê ka ez ê vî tiştî ji te re bikim bi muqabil filan tiştî wer ser boqeyî vir tineyî wilo dînê îştixalên wilo devikî, şefihî û tim jî li me dixulifin. Ev çavsoriya ku Erdogan dike ne ji ana de yî, ji 2016 de hewqas emelî Zir'el Furat û Hosn Zeytûn û Zeşê heta 22 ev ev nesekinî ye. Ku bi ser keve wê hîna xerabtir bike, wê emeliyatên dê lê zêde bike. Ê nizanim îja li vê de siyasetek Tirk Tirk ana Amerîka dibêje heger naxwaze Erdogan serkeve dom niye niha. Wezîrê Soyloyê Soloyê yekî Tirkiye yê Süleyman Soyloyê ne wilo yê. Belê. Dibêje no hege Erdogan bi ser nekeve muamerak xaricî xerbî yê. Manetayê muxetatek ji merdanî ne. Qeza wan Amerîka û Îtihad Ewropî ma ji NATO pê ve xerbî wê kî hene. Ê di neqla di tê bira wexta tê xebatê Belediya Stenbolê bê çawa întixabat vegerandin û qebûl nekirin. Muteweqe'e vê carê jî wilo bike. Bes ya tera wê wê netîce bê guhertin ya na. Heta ana nerîna dê ê li gor muhelilîn datînin dibêjin û dengê Erdogan û ê ku ji Erdogan re bên û dengê ku ji ji Kulîcdar Oxlo re bên teqrîben wek hevdû ne. Li vê de wê çi feslê têxê yanî çi wê wê yanî yekî ji yekî bêtir bike ez dibêjim dengê Kurda ye. Dengê Kurda li vê de wê gelekî tesîrê hebe bes di di qenaetê min di baweriya min di nerîna min de ti stratîjiya Tirka ji alî Kurda di naxeyere. Wê weûda bidin û wê îştixalîn wilo xweşik wek divê bi erebî divê mesih cûx mer bikin û em jî dilê me paqijê û em ê terefkî derxin û piştî ser kursiyê rûnên wê bi a xwe û îstixbaratê xwe bikin û pir nebû jî li wê de muesesakî ji eskerî heye li Tirkî wexta binere reîsek binere wê îtîfaqîkê çêkê ew wê bi alî terefkî derwilo tenerî wê înqîlabkê ji lê çêkin tim dewleteke unsirî yê dewletek li ser kuştinê çêbûyî ji bidayetê xwe dû heta ana. E belê. Belê gelekî spas. Birêz Îzzedîn bi rastî ez dixwazim wek cenabê te yekekî kurdekî ji derve ku ku Bakurê Kurdistanê bi çi rengî li vî hilbijartinê dinêre û bi wî rengî ku li li Rojavayê Kurdistanê çi bandora wî çi çi guherînekî li guherînek li Rojavayê li ser Rojavayê Kurdistanê çê bibe yan na? Eger bibe çi ye? Hem Erdogan hem jî Kiliçdaroğlu ya ji her du cephe her du alî. Saet xweş. Di ê min di qenaetê min de întîxabatê Tirkî daîmen çê dibê her sal her ku dewrê întîxaba çê dibê em ê bêjin bê em Kurd dewra me çî tê de. Kurd li bakur çi dewra wê heyî dengê xwe didin kê. Qaîma întîxabata îro Kurd li ku derê ne. Berî ana, berî ana ê munafisê Erdogan nû ye. Nû hatî û hizbikî ne wê qewî ne. Ê min di qenaetê min de wê Erdogan ew ê derkeve. Bes em ê binerin bê Kurd wê çi dewrê bikin hereka Kurdî li Bakur. Wê dengê xwe bidin ku, wê çi beramicê xwe daxin, wê çi tîfaqiya deynin, wê çi tehalufat û întîxabata çêkin ê ku serokê ku bivê serok. A muhim di vir de ye. Her dewrê ku çêdibin û serokê Tirkî tê danî 10 melyon Kurd denga didiyê tê. Û em xweş zanin wextê Erdogan hat ev 20 salê wî gelek ciya xweş kir û gelek ciya xera kir. Gelek cî gund ava kir û gelek Kurd îro ku em bi war de diştexinin razî ne ji Erdogan ji ber nan da wan, xwarin da wan, meîşeta wa xweş kir di va 20 sala de. Gelek Kurd hebû gundî bûn perîşan û îro wet'ê wa gelekî xweş bûye. Zîraet çêbûye li ba wan, pere li ba wan çêbûne. Ji ber însan li mesleha xwe digerê li fêda wî li ku derê. Ji ber wilo Erdogan wê îro zêdî 10 melyon deng dibê wê ji Kurda bivê. Wê Erdogan îro quweta esasî di Tirkiya de. Ne ino em pê re ne, bes ev tehlîl e, em wilo dibêjin. Kurd gor serokê dijî derkeve Oxlo û Erdogan jî her du xeta Ataturk in, her du dijminê Kurdan e. Her du me navên. Ne Erdogan me divê û ne ew me divê. Mesela Kurdî li cem wan xeta sor e. Di Rojava de. Te'da wê Rojava wê bê, teban wê tê. Erdogan jî wê bike û ew jî wê bike. Heta dîayê întîxabî Erdogan çêkir li ser Rojava çêkir. Ji bo denga bivê, ji bo dengê Tirka ji xwe re bivê û binecihê. Mesela Kurdî gelekî zehmet e. Hemû dijminê Kurdan e li Rojava û li Bakur. Em Kurd em mişkele li cem me ye. Em yekbûna me tune, em dijî hev in û siyasa Kurdî a ku kar dibe li hundirê Tirka Bakur siyasetekî ne gelek mezbût e. Ku mezbût ba karîba miletê xwe bigirana xwe, bigirtina xwe. Îro miletê Kurda wê ji Kurda re ba, wê dengê Kurda ji Kurda re ba, ji fêda Kurda re ba. Wê karîbana dengê xwe şirûtê xwe têxin berlemanê Tirkî, şirûtê xwe ferq bikin li ser serokê ku werê. Heta îro, îro ehzabnê Kurdî hene ji Başûr alîkariya Erdogan dikin. Bi perê xwe, bi miletê xwe bi teşcî dikin. Tehalufatê Kurdî û Erdoganî jî hene. El-qesd inu em temenî dikin inu Kurdê Bakur mesleha xwe fêm bike ji ber çi serokê werê dijminê Rojavayê, dijminê qediya Kurdî ye û saet xweş. Gelekî spas. Mamoste Elbaqî her heman pirsî cenabê te dikim. Ji ber ku ez Bakurî me belkî em li hev nekin jî li ser van tişta. Çimkî her du aliya jî ku ez biaxivim ez ê tiştê din bêjim. Cenabê te çi dibêje ka ez gudariya te jî bikim. Dawî dawî tu bêje. Na na ez nabêjim. Ez li ber nabêjim. Okey okey. Zanî her ez bêjim ew ê ew ê bernameyekî nû çêbe. Xêr inşallah. Her du hevala tiştek balkêş got. Yani îro ro biryar biryara dawî bi rastî ya got mesela va hilbijartinên got Tirkî çê dibe dibe yani bandorek mezin ya Kurdan ser heye. Îro em bivên nevên em bêjin Kurd 20 heta 30 prosentî ji miletê Tirkiyeyê demek dengek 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 mezin e. Yani îro li Diyarbekir Ev eger em bêjin milyon yani eger em bêjin milyonek deng heye ew milyon ew milyon deng kar gelekî bandorê bilîze. Heger miletê Kurdê me yê Bakur berjewendiya xwe yê xweşik nas bikin û serokê baş hilbijêrin wê demê te'da mezin li Kurdê baş Rojava jî nayê û ne li Başûr jî tê. Yani wê siyasetek normal mudarat wê bê holê. Lê belê wek ku heval Findî tiştek balkêş got, mixabin yanî eger em bêjin rola pkk di hemî Tirkiya de gelekî xerab di heqê miletê xwe de dikir. Wekî di partiya HDP îro ku heyî jî yanî ne hemî milet dostê wê ye, ne hemî milet hevalê wê ye. Ji ber Erdogan li ser wek ku dibêjin sazekê dilîze, sazê dîn olê, miletê me oldar e, Yanî ser wê olê yanî ew dibînin rast e. Ev ê ha serokê Tirkiyeyê wek Erdogan tiştekî balkêş got Findî yanî ez zanim xelkê me hene li bakurî Kurdistanê deh sala ji ber ew şerê di nav pkk û dewleta Tirkiye reviyabûn çûbûn Stenbolê îro Erdogan wa vegerandiye gundê wa û li gundê xwe vegeriyan û zîraeta xwe dikin û bi serê wî sûn dixwin. Mixabin teban yanî bes ev rewşek e yanî rewşa miletê me yê Kurdê Bakur yanî bi gelemperî miletekî belengaz e, feqîr e yanî kesê rewşenbîr di nava de yanî ne ne gelkî hê hildayê ji ber vî hawî ew lo bi serê wa tê. Tiştekî gelekî giring heye Tirkiya kî bibe serokê wê berjewendiya xwe wek dewletek Tirkî nade ne bi Kurda û ne bi Ereba û ne bi keskî dê. Îro derbarî siyaseta Tirkiye derbarî Sûriya wê berjewendiyê xwe binere. Heger bi rejîmê kir wê berjewendiyê xwe binere, heger nerîna wê li ser Kurda wê li gor berjewendiyê xwe dinere binere. Sê çar tiştê Tirkiye henin yanî me yek jê kaxeza vegerandina penaberên Sûrî bo yê Sûrî li Tirkiye bo Sûrî. Yanî ev her du jî mutefeq in yanî kî bibe serok wê va penabera vegerînin Sûrî. Ev bivê nevê. A di dua şerê PKK û YPK li Sûrî wê bike wê kirin. Yanî Erdogan bo leyê dibe. Ew wê bêjin em va qebûl nakin li ser sînorê xwe. Ew dixwazin sînorê xwe biparêzin. Xalasiye dixwazin sînorê xwe biparêzin. Ew lê dinerin ku ew paymana Adana berfireh bikin, ji dêvla 5 kîlometr karin bikin 35 kîlometr. Wê demê hemî herêma Kurdistanê berî ana ji manî ziman Qamişlo, Kobanî, eger em bêjin Cezîrê, Kobanî û Efrînê hemî dikeve di bin hêza Tirkiye de. Yani ew ê xwe biparêze û ew naxwaze leşkerekê yan hêzekê leşkerî Kurdî li Rojavayê Kurdistan hebe. Yani ev her çar xal di siyaseta stratejîk ya Tirkiye de heye. Dêmek kî bibe serokê Tirkiye va qebûl nake va xala. Yani bi gotinekê dîtir ew rewşa me Kurda yani belkî heger Erdogan were xerabtir bibe xebera te yê. Heger ne Erdogan biyê dibe dîsa jî xerab e lê belê ne bi vî rengê mezin. Belê. Li ba me gotinek heye dibêjin nexweşîna tayê nîşanê me dikin lê nizam be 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 kanserê penceşêrê me dikujin anha siyaseta Tirkiye di vî hilbijartinê de wî ewkî daniye pêşiya xwe. Werhasil dibêje Erdogan wiha kir, wiha kir, wiha kir, wiha kir belkî Kiliçdaroglu baştir be çimkî Kiliçdaroglu jî di dawiyê de dewleta Tirkiyê ye, nîzama Tirkiye wê wî biparêze. Êca dibêjin raya xwe ji wî dev jê berde bide viya piştê 20 salê din ya ji 15 salê din îca wê yekê din ê derxin pêşiya me. Eva mijarekî dirêj e. Yani gelek gotinê min jî hene di vî warî de lê mixabin wextê me nema ez gelekî spasê cenabê Ferhat berê te programa xwe dayî bike ji kerema te re em ê bes deqekê bi kar bînin komentarek heye keçikeke bes wextê me nema ya Na na di wextê te mayî wextê te şeş deqe mayî Na na dibirin val Newroz wisa nîşandiye Na bes ez ê bersiva vê jinê bidim Ew dibêje em hemî yanî divê em nav hevdû xwedî bin pêkhatiyên Sûrî û welatê Sûrî ji bo hemî kesa vekiriye. Yê me dibêjim ev navê xwe kirî Doktora Necah Mele Xelîl. Ka ew yanî ew netew li ku dimîne, netewa Kurd li ku dimîne wexta tu vê gotinê dibêje. Bo okey yanî em berî ana jî bi Ereba re û bi Felaha re li Cezîrê û li Kobanê û li Efrînê em xwedî dibûn. Lê belê wexta tu vê berfirehkirinê bide û tu derfetê bide Ereba ku werin têkin herêma te û tu rê nedî Kurdê xwe û tu rê bide Fileha ku ew te serpereştiya te bikin wê çaxê ka ew netewa te li ku dimîne. Yanî bi rastî jî Rêveberiya Xweser xeletekê siyasî gelekî mezin dike wexta guh dide va pêkhatiyan û guh nade xwe wek wek netew û wek miletê xwe miletê Kurd. Û spas kek. Deh saniya bêjim. Kerem ki bes bes gotina xwe dawiyê bike xilas kin. A dawî ewelen pêşî ez spasiya we dikim û saeta te xweş mamosta Mîrza. Û mamosta Nêroz em spasiya wê jî dikin. Fezê nuqtak muhim bêjim û ew xwe dirêj e bes ez ê muxteser bêjim. Îro gelek fêde dike nîzama Tirkî ji çêbûna Rojava û çêbûna Başûr. Gerek Kurdistana merkezî karê esasî li Bakur çêbûba. Îlana dewlet li wê derê çûba karê mezin hemû Kurda li Bakur ba. Wisa ta xweş. Belê gelek spas. Belê mamoste Ferhat gelekî spas bo cenabê we jî. Du saet em li vir bi hev re ne nîqaşa dikin, şîroveya dikin li ser mijaran. Birêz Îzedîn Findî cenabê we jî gelek spasê cenabê we dikim û mamoste Elbaqî spasê cenabê te jî dikim û spasê beşdarên me ya jî bêjim bînerê me temaşevanê me spasê wan jî dikim ku eva du saet e bi me re ne ê ku têbiniyê wan hebûye jî ê ku li gel me ne ya jî li gel me nînin em spasê wan dikin û em carek din li hêviya wan disekinin heta bernamekî din û Newroz bi spasê te jî dikin ku eva du saete tu bi me re yî. Gelek spas. Heta bernameyekî din hûn tev bi hev re bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.